Şêrê diken layvî. Ev ca pêk ve tarîkar bin gelê ku du te divêt beşdar bît gel me da layvî şêrke. Te barî bi hevalekê xwe hebit ku dê êd va pisyara hemiya bersiv det bo şêrke da ku seredana layvî biket. Şêrwan Spîndarî dest xweş spas bo hewe spas bo seporta hewe memnûnê hewe me. Topa min av sêya layka jî ewel biniya diyar ha. Hevalên xweştivî. Spas Şêrwan. Aha ve topa layka. Sîha dîsa ve hate top êkê. Dil xweş rêkanî Sîhadî top êk ji te wergirt. Top êka layka. Ev ca xwe pey dike. Top êkê heqê hey bê te maykê çi sindoq bivên. Çi sindoq bivên yan jî pisyar bivên. Top dop tenê dê te sindoqa. Baş e 10,000 dînar. Lava Swîd çi xelat tê danînin 20,000 dînar. Ev ca xwe pey dikin. Dê xweştiviyêd min, dê ezîzêd min. Dê xwişk û birayêd xweştivî pêk ve layk û pêk ve şêr. Dîloksê ezîz xêr hatiye ve ser çava. Yalla ya Allah navê Xwedê bînin û tarîkar bin gel ê ku do xweştiviyêd min. Pêk ve şêr, pêk ve şêr, da ku beşdar bît gel me da şêrke. Şêrke da ku beşdar bît gel me da her bijît eve hê biha eymen eve hemiyê şêr diken. Ev elametê sehmî li ber ew hemiyê şêr diken. İnşallah ez gehem hewe hemiya beşdar kem. Heta 15 rojê dî çiko ev bername heta 15 rojê dî dê berdewam bin. Heta ku 15 rojê dî ew sindoq vebû. Kuyna xwe bîne derê û dilkê xwe yê serî firêke eger zehmet nebit. Kuyna xwe bîne derê û dilkê xwe yê serî bo birayê xwe yê biçîk firêken. Serî pirex navê min ve dilkekê pir teqalî ye aha ev e hê. Ê kuyni bi tenê ye. Da ku pitir harîkar bît gel me da ewî dilkî bo me firêke eger zehmet nebit. Yala xweş tiviyêt min ez dê dumahîk sindoq danim û ez dê bernameyê dest pê kem. Ez dê dumahîk sindoq danim û ez dê bernameyê dest pê kem pisyarêt ev rû keb zehmet in. Pisyarêt ev rû keb zehmet in bes xelatê wê yê mezin e. Xelatê wê gelekê baş e. Xelatê wê saeteka Rolex şilayê Dawid Waçî ve ev ca xwe pey dikin. Dê xweş tiviyet min piştî vê sindoqê û em dê layvî berdewam kein. Ji bîr neken ew kesên ku xelatên dî hewet den şilayê lava Swîd ve ye şilayê bax ya çerezata ve ye şilayê Fors Perfum ve ye. Baş e xweş tiviyet min. Ev rûke bihên vedana simbêl sor ye. Me nevêt gelek wekî dibêjin teklîfe bit ser simbêl sorî. Dawid jî hatiye harî me û xelata pêşkêşî heweyên hêja û xweş tivî bike. Lava Swîd spas bû te û spanseriya te gel me û di bernameyê me de. Şirînahiyên Lava Swîd. Bernamê me hejî dît ku sponseriyê tê de biket û diyariya pêşkêşî heweyên hêja û xweş tivî biket. Ev kesê şêr diken dê gel me beşdar bin. Hevalan komenta nenivêsin. Bername dest pê kir û dê dest pê keyin ha. Pêk ve şêr. Ha hindît me yek ber va vîdeo arayîna. Lava Swîd, Elkevîde bajarê Dihokê li cadeya Mînî Market. Karesat xêr hatî reha min ser her du çavêt min. Xelatê here mezin şilayê Dawid Waçî be. Sehkene demjimêrê û sehkene bihayê wê. Eve Dawid Watch se'rî tu gelet minasibin xelk hemî dizanit. Eve bi kêmasî se'rayê dibêjit di vîdeoyê de. Ev ca xwe pey dike. Bihayê vê Rolexê 420 hezar e. 420 hezar bihayê Rolexa super super quality. GMT. Ev Rolexê em dikeyne diyarî bo bernameyê hêzdarî, bernamekê gelekê serkeftiya, bernamekê gelekê cê xwe da her şev live vedikete ve. Her kesê pisyara 11 bersiv da dê ev Rolexê bite diyarî. Rolexa full full quality û bihayê wê 420 zare def min. Li hemî ciha jî here pisyar ke nizanin ka def min erzaniye an ne. Em dê rabîn vê Rolexê keyne diyarî bo bernameyê hêzdarî. Vê ca vê Rolexê dest xwe neken û bigehine pisyara 11 û bibe xudanê xwe vê Rolexê. Bibe xudanê xwe vê Rolexê û bigehe pisyara 11. Diyallah. Kê bawerî bi xwe heye admin komenta bigire. Admin komenta bigire. Kê bawerî bi xwe heye bi gehte hîwa destxweş. Top êkê me yê saportê dê digel me beşdar bi. Top êkê me yê saportê. Baş e, vê gavkê Şêrwan Spîndarî ye. Heta demjimêr duwê, demjimêr duwê top êkê me yê saportê dê seh keynê kî ye dê digel me beşdar bi. Baş e? Diyala. Dê seh keynê. Ew ê barî eger te barî bi xwe hebit layvî şêrke. Diyala. Em da sehkeyne serî da ku xedre li yê berî nu kene bit. Eger te barî bi xwe hebit layvî şêrke. Eger te barî bi xwe hebit tu her 11 pisyara bersiv dey layvî şêrke. Diyala bira. Da sehkeynê. Ya Allah! Çavê Xwedê li hewe bit hîn gelekê şêr dikin menayê we geleka bawerî ya bi xwe hey. Ya Allah Kurdistan dest xweş sermed sermedê şêr diket diriste jiyarê şêr diket eymenê şêr diket bîbo wirya homam herbijît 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 bêkes sefîn omêd koçer dilgeş Kurdistan dest xweş spas bo gulê te her bijît. Êkem kes evro ket gel me beşdar bit û bawerî bi xwe hebit û layvî şêrit ket bizanîn dê kî bit û kî nabit. Lava Swêd spas bo te spas bo spanseriya te digel me da tu bi xêr hatî ser her du çavan. Wallah hîn gelekê şêrit ken hindî hind hîn hindî hind gelekin çavê Xwedê li hewe bit. Xwe navê te hîn nahêlin meselen Xalidî li vêrê a şêr kirî yê duwê jî Xalid bin. Yanî êk dîf êkî da ye, êk dîf êkî da. Wellahî bijît, siheta hewe xweş bit, spas bi harîkariya hewe. Înşaallah ez bişêm hewe hemiya beşdar kem û xelatêt biha giran pêşkêşî hewe hemiya bikem înşaallah. Sindoqa me 20 sanî bi tenê yêt mayîn hevalan. Tila xwe li sindoqê bide. Dilkê xwe kuîna xwe bîne derê û dilkê xwe yê îştîrak firêke ha vê tê te hindav serê min ê. Serî pirex navê min ve her kesekê em follow nekiribîn neşêt bê te digel me li maykê. Eger te em follow kiribîn û te kuîn nebin ew sindoq dê vebit. Aha ev sindoq e hê. Tila xwe lê bide kuîna xwe bîne derê û aha vî dilkî bi me firêke. Zehmet nebit. O ya Allah. Ya Allah. Mubîn Zêbarî. Mubîn wellahî ma hesaba te xas e Mubîn hê. Mayk bo te nayet hesab xasê xwe rakem bira. Mubîn sera hesab xasê mayk bo te nehat ezîzê min. Doskî em yê follow kirîn em doskî dê were bira. Hevalên xweş tivî kesê duwê jî dê ew bit yê layvî şêr diket. Kesê duwê jî digel me beşdar bit dê ew bit yê layvî şêr diket. Bizanin. Pêk ve şêr ken. Şêra ber neden ew navê tewe ne. Ez fîkem navê tewe têne şaşadî da ku îshaca hewe ne bitit layvî da. Baş e bira. Dê Allah. Selam aleykum. Aleykum esselam ve rahmetullah doskî tu bi xêr hatî ser çava. Xêrin darbê bira spas tu ê başî halê te. Ser serê me ezîzê min. Ser her du çavêt min. Ji kîrê digel me dayî? Duhokê bira. Ser her du çavêt min. Doskî pisyarê te evrû ke gelek zehmet in û xwe peyt ye. Belê. Belê. Baş e tu her tiştekî digehî? Belê belê ez tê digehim. Te çend muhawile kirîne heta digel me beşdarî bî? Tu ji destpêkê digel me yî yan ne? Dê ev e ji destpêkê were ez ê muhawila dikim. Her şêr û her like û her hêr ve û her wêr ve û evrû ke bo şansê te. Erê wallah hema evrû ke Xwedê kire qismet em bin. Tu gele bi xêr hatî ser her du çava bira. Kes defte hene harîkariya te bikin doskî? He yel def me heye. Gele baş e silav û rêz bo wan jî. Te tu bernameyê me çawa dibînî doskî? Rastî bernameyeke serkeftî ye û destê te xweş bin. Sax û silamet bî ezîzê min her du çavê te maç dikem. Te çi rexne li ser nînin? Na wala bernameyeke geleke serkeftî ye û tu wisa alîkariya xelkê jî dikî. Gelek baş e sax û silamet bî ezîzê min. Tu amade yî ez dest pê bikem? Bele bira dest pê bike amade me. Ya Allah! Ew hunerê ku tê de kesên dahêner û qumaş û rengan têkel dikin bo dirustkirina cilûbergên ciwan û modêrn. Çi pê tête gotin? Dîzayna cilûbergan, dîzayna navxweyî, telarsazî, peykersazî. Dîzayna cilûberga. Ey dîzayna cilûberga. Bele. Bersiva dirist e û her bijît. Amade yî bo pisyara dîv de? Bele bira. Ya Allah! Ew bajarê me mezin yê ku amêza rojhelata dûîr daye û paytextê welatê Japonê ye kîj bajêr e? Pekîn, Seoul, Tokyo, Bangkok. Tokyo bira. Tokyo. Bersiva dirist e û her bijît. Çime pisyara dîv da? Bele bira. Pirtûka Mesnewî ku yek e ji mezintirîn şakarên îrfanî û tesewfê ji layê kî zana û hozanvanê mezin ve hatiye nivîsîn? Se'diyê Şîrazî, Hafizê Şîrazî, Mewlanayê Romî, Umer Xeyam. Mewlayê Romî. Mewlanayê Romî. Bele. Bersiva dirist e û her bijît. Sihet xweş. Çima pisyara dîv da? Bele bira. Ya Allah. Mezintirîn okyanûs li ser rûyê zewiyê ku pitiriya rûberê avê yê cîhanê pêk tîne kîş Eqyanûs e. Eqyanûsa Aram, Eqyanûsa Atlasî, Eqyanûsa Hindî, Eqyanûsa Pesteleka Bakur. Atlas Okyanusa Aram. Aram. Bele. Bersiva dirist e û her bijît. Doskiyê ezîz. Çima pisyara dîv da? Bele bira. Ya Allah. Ji dayikên bawerdaran ew xatûna ku bi zanist û bîrtîjiya xwe ya navdar bû zortirîn fermûde ji pêxemberî silavê xwe li ser bin veguhastine kî bû? Xedîceya keça Xweyledî, Ayşeya keça Ebûbekirî, Ummû Seleme, Hefseya keça Emerî. Ayşe keça Ebû Bekirî bersiva dirist ew her bijî doskî heçku doskiyê pirî melumat e. Walla birayê min ê harîkariya min dike. Gela baş e silav û rêz bo birayê te bes ne sehkete Googleî. Memnûn bira ne ne walla hemû melumatê li devî heye. Gela baş e silav û rêz boyî. Memnûn bira. Ek dakika birayê min. Dilê xwe bira. Tamam e. Çima pisyara dîv da? Belê bira. Ya Allah. Kitêbxaneya Aşûr Banîpal ku êk ji kevintirîn kitêbxaneyên mêjûyî tête hejmartin li şînwarên kîj bajêrê dînî hate dîtin? Babil, Neynewa, Ûr, Somer. Bira wextî bi rawestîne. 4, 3. Û Neynewa bi. Neynewa. Neynewa. Bersiva dirist e û her bijît. Neynewa siheta te xweş bin. Heta vêrê xelatê te 20,000 e û te 20 hezarê xwe misoger kir. 7 û 8 û 9 û 10 mane di rêka te de bo wergirtina saetê. Baş e em hêşta nivêsan iPad e em hindî hatînê ne bedil bû. Dirist e bira? Dirist e bira. Her Ya Allah. Kîş yasaya fîzîkî dibêjit bo her kiryarekê perçe kiryareka hevseng di hêzê de pêçewanet arasteyî de heye. Tiyora rêjeyî yasaya êkem ya Newton, yasaya sêyem ya Newton, yasaya duê ya tîrmodînamîk. Dem rawistinan min e. Êk. Te dem rawistand. Harîkariya hêzdarî. Yasa sêyem ya Newton. Harîkariya hêzdarî dê çit û lezêt Googlî da bike yan pisyara bêt Yasaya ço. Yasaya sêyem ya Newton. Her du harîkariyê te çon û lezêt yê bêt da bike. Baş e birayê min? Yasaya sêyem ya Newton. Te çi harîkariyê dîne man xwe pey dike. Doskî. Amadeyî? Belê bira. Ya Allah. Ew diyardeya siruştiya sersorhêner ku bi şêweyê ronahiyên rengawreng di asmanê cemserê bakur de direwiştî û wek semayeke asmanî ye pê tête gotin çi? Orola, Orola Borealis, heyvî gîran, tîşka gama, ronahiya zodyak. Tîşka gama. Tîşka gama? Ey. Got tîşka gama bi Xwedê û wextê wî da xilas bit. Çi nîne bira. Daxwaza lêborînê dikem. Spas bo te û beşdariya te digel me de. Silav û rêz bo wan kesên vê gavkê digel te daxwaza lêborînê şewe dikem. Nameyekê bo biraya xwe firêke û tu her bûye xudan xelat 20,000 û te pîroz bin û nameyekê bo min firêke da ku bigehîn me destê te. Dirust e bira, spas bo Ser te jî serê me bernameyeke hatî. serkeftiye her sax û silamet bî. Sax û silamet bî ser her du çavêt me hatî birayê min. Spas bo te û peyvê te can. Spas bo qebîlkirina te û her kesekî sax û silamet bî ser her du çavêt min. Hevalên xweş tivî ew kesê divêt gel me beşdar bit bila layî vî şêrket. Kesekî bivêt gel me beşdar bit it şêt layî vî şêrket. Layî vî şêrken da ku gel me beşdar bin. Hevalên xweş tivî. Eger ez bizanim tu na sehkeye Googleî û Chat GPT û kes li deftenîne dê gele harîkariya te kem û harîkariya te dê pitir bit ku êk pirexteve bêjte te. Baş e? Dirist e bira? Yala ya Allah pêk ve tila xwe li şaşê biden û pêk ve layî vî şêrken da ku hîn bine xudan xelat Apple Watchek efo demjimêreka geleka baş ji layê Dawidî ve hatiye danan bi xelatê 11. Xwe pey diken. Di ber vê vîdeoyê re dê kesekî beşdar kem digel me ew kesê layî vî şêr diken. Ew kesê layî vî şêr diken. Pêk ve şêr da ku te beşdar kem digel me da gehiye pisyara 11 inşallah. Bihayê vê Rolexê 420,000 e. 420,000 bihayê Rolexa super super quality GMT. Ev Rolexê em dikeyne diyarî bo bernameyê hêzdarî, bernameyê gelekê serkeftiye, bernameyê gelekê cê xwe da her şev live vedikete ve her kesê pisyara 11 bersiv da dê ev Rolexê bite diyarî Rolexa full full quality û bihayê wê 420,000 e def min. Li hemî ciha jî here pisyar bikin bizanin ka def min erzaniye an ne. Em dê rabîn vê Rolexê keyne diyarî û bernameyê hêzdarî. Vê ca vê Rolexê dest xwe neken û bigehine pisyara 11 û bibe xudanê xwe vê Rolexê. Kî dê êd bite xudanê vê Rolexê? Kî dê êd bite xudanê hevalan yil serî em follow nekiribîn gel me beşdar nabit. Min qurbanî çavê xwe bikin sera followekê bila welê neêd tu gel me beşdar nebî. Hevalên xweş tivî bê zehmet. Bê zehmet. Serî bi rex navê min ve me follow bikin. Kekê hekar tu bi xêr hatî xweş tiviyê min. Hevalên xweş tivî pisyarê te birûke bi zehmet in xwe pey dikin. Pisyarê te birûke bi zehmet in. Baş e? Pisyara 11 jî ya bi zehmet e. Bes ez dê pisyara 11 de gelekî harîkar bim. Bi peywendiya, bi komenta, bi her şêweyekî. Yani yê gehişte pisyara 11 geleka bi zehmet 80 sedê dê bersivê ez demê. 20 sedê dê mîn te li defî. Baş e? Vêca înana 5 nava, 6 nava, 7 nava, 8 nava, 9 nava, 10 nava. Baş e bira. Hekarê ezîz eger şebeka te ya dirist bi da bernameyê digel te tu duem kesî dê digel me beşdar bî eger ne da kesekê dî bînîn ezîzê min. Xelk gele çaverêyî me ye. Hekar daxwaza lêborînê dikem wellahî ez wisa bizanim enternêta te ne ya baş e. Em dê kesekê dî wergirîn. Bi navê Alîn xêr hatî ser çava. Alîn Alîn bê zehmet maykê veke. Bi xêr hatî xişka ezîz ser her du çavên min. Ser serê min ser her du çava. Tu di bernameyê me digehî her tiştekê rûn û aşkira hebû te? Bele. Çi kêmasî tê de nînin? Ne. Gela baş e. Diyar ya sindoqa berdewam biyan ji ya pisyara? Bes deqekê dişê xwe migirî. Dilê xwe. Hevalên xweş tivî pêk ve tila xwe şaşê biden û layî vî şêr bikin. Pêk ve tila xwe şaşê biden û layî vî şêr bikin ezîzet min. Serî pirex navê min ve. Dilkekê pir teqaliye bû biraya xwe yê biçîk firêken eger zehmet nebit. Dê hevalên xweş tivî. Dê ezîzet min. Kesê tê dêş layka bit. Ev ca layî vî layken da tu ew kesebî yê digel me beşdar bî. Lay vî layk bike. Kesê dîv, xatîn, alînayê da dê ew bit yê ku lay vî layk diket. Pêk ve layk û pêk ve şêr ezîzet min. Tu amade bûy? Bele. Gele baş e. Dest pê bikin kes defte hene alîkariya te bikin. Çi nîne çi ne yariya sindoqa? Tiştek nîne û kerem ke. Deqekê hizret xwe kem. Û tinike biş. Nîveka dilê xwe. Dê hevalin xweş tivî kesê dîv hatînê de dê ew bêt yê ku like diket. Ev ca pêk ve liken ezîzêt min eger zehmet nebit. Dê hela bira. Alan Market dest xweş roj van roj spas bo hewe her sax selamet bin. Bila du bît. Du. Bela. Çi xelat tê danînin bi mixabinî ve xwişka ezîz. Daxwaza lêborînê ji te dixwazîn. Spas bo te û beşdariya te. Sê sindoq tenê tê de dixalî ne êk şo bo te derket. Îca eve mecal bo hevalê dî çêbû ku şansek te dawa. Spas bo te û beşdariya te digel me de. Tu bi xêr hatî ser her du çava. Dê hevalên xweştivî. Kesê dîv da me got dê ew bit yê like diket. Kesê dîv da me got dê ew bit yê like diket. Dê were Mihemedê Herkî. Dê were te xwe kuşt bi layka. Her navê te nayê te topê da. Mihemed Herkî eger maykê newergirî xweştiviyê min da kesekê dî bînim bextê Xwedê wextî şewalêt me yê dî neben yêt ku divêt beşdar bin. Dê ezîzêt min zehmet nebit. Mihemed Herkî eger hat û te mayk wergirt jî daxwaza lêborînê dê ji te xwazim. Baş e bira. Kesekî dî, kesekî dî, kesekî dî navê Metîn Eredinî. Metînê ezîz moykî wer bigire Metîn. Metîn wextîş me neben bo xatra Xwedê heval gele çaverî me ne evê ez moykê bo firêt ke moykê zîka wergirit. Da xedrel yê dî nebit. Eve min bo dua firê kirine wergirt. Sehkeyne kesekê dî. Çku cemaetet laykana wergirin. Sehkeyne kesekê dî, kesekê dî, kesekê dî. Law, lawik mizîrî. Lawik mizîrî. Lawê mizîrî xêr hatî dilê min. Wala xêrê gar ser çava. Çawanî başî. Wala baş ves tê başî. Tu ji kîrê digel me dayî lawî? Xwedê dihokê. Ya ser her du çava lawînê law. Lawîn ez bêjim tu biçe sindoqa çêtir ez ji pisyara. Çiko pisyar zehmet in xwedê. Dirist e, dirist e bila hêz. Dê ala bi xwe re sindoqekê lawînê min. Bila dirist e hêz. Dê kerem ke. Belê. Bi xwe sindoqekê jê bigire lawîn. Bila hêzar bila hef bî. Ser çava babê min. 20,000 dînar xelatê te. Pîroz e lawê mizîriya. Dirist e. Baş e bo min rîsalekê firêke reqemêke reqemekê yekê mal bit her yê kê bit yê te bit yê fayî bî bo min firêke da ez parê te bigehîn me te. Baş e. Bila hêza dirist e geşt. Ya ser her du çavêd min. Ser çava. Ser serê min lawê min. Ser çava hêza. Gelek memnûn ser çava xêr. De ev care em kesekî ji komenta bînîn. Mane hindekê heyn ne share dikin, hindekê heyn ne like dikin, hindekê heyn bes komenta lê dide. Da qedre li wa jî nebit dê kesekî ji wêrê jînîn. Baş e. Top êkê me demjimêr êk û 20 e heta ku 40 deqê dî. Top êkê me her ma Kurdistan Kurdistanî heqê heybê te maykê. Baş e bira. De ya Allah. Demjimêreka bihagiran kî dê bi dest xwe ve înet. Were axa zêbarî. Axa zêbarî maykê wergire. Maykê wergire xweştiviyê min. Werin xelatê mezin biben hey hawar. Dê bes maykê wergirin evê ez bo firê dikem. Wextîş me neben. Sekeme komênteka dî. Komênteka dî, komênteka dî, komênteka dî. Comment, comment, comment. Salar Silêvaneyî. Min got em way kenar Salar Silêvaneyî eger wer bigirî dê memnûn bim. Salar Alo? Ezîz tu bi xêr hatî. Ser çava bira başî؟ Ser her du çavêd min Salar. Çawanî birayê min? Memnûn spas sersaxbî. Ser serê min rehamiş kîrî digel me dayî. Ezîzim. Wallah ji Fransa. Fransa ya ser her du çavêd min. Ezîzî Ser serê min. bira. Ezîzê Her min. sağ Kes ol. defte hene alîkariya te bikin. Xudê dayka eyal yal verê besem bê evdîne bo psiyaran biçekî bê ser û ver. Slav bû te û xêzana te. Tu ezîzî. Min gelek xêr hatî ser her du çav. Her saxbî bira. Madem tu psiyara te bê ser û berî dîçe sindoka meqseda te yan dît psiyara da berdewam Ne bide ne kucar ji bî. sindoqa. Dê Allah. Sindoka bi keyfa te. Kerem ke. Bila êk bît. Ek. Bizanîn xelatê te 12,000 dînar. Salarê Silêvanê. Pîroz bid nameyekê bi min firêke bila reqemê faybît wê nameyê da bid da ku ez bigehîn me destê te. Paşa birayê min. Spas bû te bernameyê te. Ser serê min. Gelek Ezîz, spas ya te silav. dikem salar Her ser silav. çavêt min ser serê min min. birayê min. Ser her du çavêt min. Hela wallah. Me bi derê xeke zehmet Ser nebî. çava. Ser serê min. Hevalên xoştevî kesê bawerî bi xwe hebit bê temayîkê her 11 pisyara bersiv det û vê demjimêrê bi dest vebînit bila gulekê firêket êk gul. Diyala. Diyala xoşteviyên min. Ebin Şêx wa bizanim xelkî Soran e. Ê gul, ê gul, ê gul. Gulekî were saeteka bi 420 hezar bike destê xwe. Ismamê Delal, selam aleykum. Aleykum esselam ve rehmetullah be xêr bî. Ba qurban tim Ismamê gul. Başî birayê min. Zircî birayê tu kuî. Xelçî koyê ser çam rohî min. Kure Hewlêr. Hewlêr, Hewlêrî paytext. Ba qurbanê dibim Ismam. Ser çam rohî min. Parastî bin inşallah. Bernameyê ême êsta dîtit yan pêş êsta Na wala pêş êsta dîtim. پرسیار وەلامەکان خۆش بوو خاستەنەوەی دەچوو 1000 و 2000 و 3000 و وایە یعنی ئێستا ئەتۆ لە هەموو شتێک تێدەگەی؟ ئا تێدەگەی. بەردەوام بی لەگەڵ ئێمە؟ ئینشاءاللە. دەزانی خەڵاتی ئەمرۆ چییە؟ ناوەڵا سەعاتەکەیە؟ ئەرێ بەخوا. کاکە بەخوا ئەگەر لۆ منیش دەرچوو لوت دەکەمە هەدیە ئێوەی پاشە خۆ. دێ یاڵا باشە. یاڵا. یاڵا بەردەوام بم بەس 20 سانیە ها لە بادینی تێدەگەی؟ وەڵا تێدەگەین و تێناگەین و بڕوێن ئیشەکەی بڕوێن ئێستا بزانین کووە. کەس لەکن تو هەنە هاوکاری تو بکەن یان بە تەنیای؟ ناوەڵا کورە من حەیاتم هەم بە تەنێ بەڕێ کرد. دێ یاڵا ئینشاڵڵا و هابت. دەست پێ بکەم؟ دەست پێ بکە. کۆمێنتەوە قەپات کە هەر بژیت. یاڵا یا اللە. ئەبن شێخ ناوت چیە بێ زەحمەت؟ وەڵا هەر ئەبن شێخە. ناوت درست. بەخودای پسمامە دەرا لەسەر جەواز نووسرایە ئبن شێخ. دوو ناوە مڕەکەبە. واللهی خۆشە ئەبن شێخ. یاڵا یا اللە. دەست پێ بکەم؟ دەست پێ کە پسمە. یا اللە. ئەو هونەرێک و تێدا ڕەنگ و کەرەستەیên تایبەت لەسەر ڕووێ مرۆڤیت هێنە بکار ئینان. بۆ جوانکاریان گۆڕینا شێوەیە شانۆیەدا چ پێت هێتە گوتن؟ Make up، وێنەکێشان، خەتاتی، پەیکەر سازی. تێدەگەی یان بکەمە سۆرانی؟ وەڵا بکەی سۆرانی پسمە. هونەرێک هەیە هەنێک کەرەستە هەنە تایبەتن لەسەر ڕۆ. Make up make up کاکە make up. Make up. وەڵامەکەت تەواوە و هەر بژیت. بڕۆینە پرسیاری داهاتوو. بڕۆ پسمە. یا اللە. قورئانا پیرۆزدا درێژترین سوورەت کو پڕە ژ حوکم و شیرەتên ژیانا مسلمانان کیش سوورەتە؟ سوورەتە ئالی عمران، سوورەت نیسا، سوورەت بەقەرە، سوورەت مائیدە. تێدەگەی؟ بەقەرە. سوورەت درێژترین بەقەرە. سوورەت. هەر بژیت و وەڵامەکەت تەواوە. بە قوربانتم بڕۆینە بڕۆ پرسیاری پسمە. یا اللە. بڕۆ. کیش حەکیم و فەیلەسوفی چینییە دێرینە کو ڕێبازەوی پتر لەسەر ڕەوشت و دادپەروەری و ڕێزگرتنا خێزانێ ئاوا بووە؟ لاو تزۆ، کۆنفۆشیۆس، سۆن تزۆ، ماو تسی تۆنگ. بە پسمان دی لێ دە دی ئەوە بەخۆ ناوەکە قۆپی دەوێ بەس دی لێ دە. ماو تسی تۆنگ. تێگەیشتی لە پرسیارەکە وانە؟ ئەرێ فەیلەسوفەکی سینیە باسی بەڵێ. ڕێباز و ڕەوشتی دەکات دادپەروەری و ڕێزگرت. وەڵا پسمان دیەکەی لێ دەبزانین چییە؟ دیەکە و سەیری دەکەین وەڵامەکەت تەواو نییە ئەبن شێخ. قوربانتم پسمان داوای لێبوردن دەکەم خۆشحاڵ بووم کە لە هەولێر پایتەخت لەگەڵمانی خوا بتان پارێزت ان شاء الله سەرچاوم بەخێر بێی ئەبن شێخ. disconnect م کە مامە. باشە بە چاوان. ئەه سپاس بۆ بن شێخی ژیت گەل مە بەشدار بووی. کەسێ باوەری بخوا هەبت بلا دلکی ئشتیراک فرێ کەت. سەری پرخ ناوێ مڤە دلکەکێ پرتەکالیە یان ژی گولەکێ. ئەگەر وە ئەو فرێ کربن. دێ ئەڵا کەسەک بێت دیساڤە نە سەعەتا مەشتی موبایلێ لێ بێت. نە نە ده ڕوژە بمینت. وەرن زی دیاریت خو ببەن چکو داود داودی ژیت بێت خەلاتا پتر پێشکێشی وە بکەت. لاڤا سویت ژیت بێت. باغی ژیت بێت یا چەرەزا و هەروەسا سمبێل سۆری ژیت بێت. دێ برا کەسەکێ تژی معلومات بێت. محەممەد ئەی شەریف وەرە برای من. محەممەدێ خۆشتبی بخێر هاتی. خێرن دار بیت هێزدار برا چاوانی؟ سەر هەردوو چاوێت من برای من چاوانی؟ گەلەک ساغ بی سوپاس بۆ تە سەر عەزیزێ منی. سەرێ من سەر هەردوو چاوێت من عەزیزێ من. محەمەد شکیرت گەل مەدای خۆشتبیێ من. وەڵا ئەزێ سەر سنگێ هێزدار برا. یا سەر هەردوو چاوا کەس دەفتە هەنە هاریکاریە تە بکەن بوتە گازی ڕزگاری بکەی نەوێل دەفەوە. ڕزگاری نا وەڵا. ڕزگار برا دەرێ منە گەلە خۆشکارە ڕزگار سڵاو بۆ وی ژیانە و بۆ تەژی و هەمی بینەرا. ساخ و سڵامەت بی محەمەد. هەر تشتەکێ وازحە بوتە؟ ئەرێ برا. گەلە باشە ئەد من کۆمێنتا بگرە زەحمەت نەبێت پەیڤەکە بەس. کورد بوو بەرنامەی مە. خودێ من پەیڤ مە ڕەخنە کو هەی هێزدار. دێ کەرەم کە. برا ئەز هەر شەف دبێژم دێ چم نڤم سەعەت ئێک تو live ی ڤە دکەی ئەز نانڤم حەتا سەعەت چار. بێجا مە ئەڤە ڕەخناتە بۆ منە بێزی live ێ خۆ بگرم وانە. ئێ خۆ برا مە هەگەر تو نەبی ئەز دێ نڤم دێ بخود نڤم بەف ما. وەدێ بۆ هەندێ توێ حەقی ڕاستی. سەرکەفتی بی تا برا عەزیزی سەرکەفتی بی. هەردوو چاوت تەمام تەماچ دکەم مەمنونێ برا خۆمە ساخ و سڵامەت بی خوشتبیە من. عەزیزێ منی برا. محەممەدچ سەرسنگێت گەلمەدا و باوەریا بخۆ هەی پسیارە هەمیا بەرسڤ دەت کەس دەفتە هەنە هاریکاریاتە بکە. خودێ ئەزم و دەیکا عەیالی ئەم ئەم هەردوو سەر کەینە. هەردوو چاوت من خوشک و برایت منەت گەلە بخێر هاتی. هەڤاڵێن خوشتبی پێک ڤە تلا خول بنێ شاشێ بدەن و ئەم دێ ڕابین دەست پێ کەین. لاوینێ لاو I love you تۆ رحام بخێر هاتی سەر چاوە. دەست پێ بکەم محەمەد. ئینشاڵا کەرەم کە. یا اللە هەگەر پرسیار گەلەکا درێژ بە ئەز دێ ڕاوستێنم وەختی و پاش دێ ئەڤی دیکەم باشە برا. بلا. یاڵا ان شاء اللە ببیە خودانێ ڤێ دەمژمێرا بهاگران. یا اللە. کیش ئامیرێ موسیکیێ یێ ڕەسەنێ کوردیە کو زێدەتر دگەل دهۆڵێ تێتە لێدان و د شایێ وێ دیلانان دا گەرمیەکا تایبەت ددەتە گۆڤەندێ. ئەی. زڕنا. ئەرێ برا. بەرسڤا درستە و هەر بژی. بچمە پرسیارا دی بدا. کەرەم کە. یا اللە. ئەو ئاژەڵێ کیوی یێ کو پلەزاتیا خو وەک بریسیێت ناڤ دەشتان دا مەزنترین ناڤداری هەیە کیشکە؟ شێر، پڵنگ، چیتا، چیتا. بەرسڤا درستە و هەر بژیت. ئەگەر تو هوسا بەرسڤا بگەهینی ئەمە حەتا یازدەی. ئەما محەمەد بیژمە دەها سەعەتاتە بێی پرسیار. بێی خودێ یەڵا ئامادەی؟ ڕزقی کە دێ ئەو بەت بەلێ. یا اللە. کیش ئاواز دانەرێ جیهانێ یێ مەزن د دوماهیا ژیانا خwe دا bi timamî هەستا گوهلێبوونێ ji دەست دا lê berdewam bû li ser awazdananê. Têgihiştî pirsiyarê؟ Ez têgihiştim belê. Mozart, Chopin, Beethoven, Bach. Mozart. Mozart. İnşallah ew bît. Ez ê du dilim jî bes min naxwendî ev e bi xwe ev pirsiyara min bi xwe ya xwendî wallah bes min Eger tu yê du dil bî ez dê komênta vekem bila bersiva dirist gehîn nete ez hesab nakem harîkarî Mihemed. Çiko tu yê diyarî ne Google e û ne Chat GPT e û ne AI e û ne tiştek e. Her kesekî ez bizanim bê ev tişteyê digel min ez dê gelek harîkar bim. Wallahî heger tu we bikeyî tu hesab nekey harîkarî dê memnûnê Ez te bî. hesab nakem harîkarî û bila hevalên komênta bersivê bigehîn nete. Dê Allah. Dê Allah. Hevalên xweş tivî bersiva dirist bigehîne Mihemedî eger hîn bizanin. Bes neştî armanî lê bikem bersivekê bigehînê û xwe. Weretînin ha. Ev weretînin kurkê alemê. Comment. Xwe komêntekê jê bigire binî beka dilê xwe. Xwedê hêzdar komêt mişekelin ey ye sî ye î ye bî hema hemî ne xwe key jî hatiye di nav de te nîne. Bora pitir çi ne? Xwedê bora pitir li def min dibên sî. Bora pitir li def min ey. Bila ey bî. Ewa ez nizanim ha. Bi xwe pisyarê di Googlê jî de tekîd ke ez vê mecalî dideme te. Mihemed. Xwedê ka bila bîte sî hema dayka eyalî de harîkariya min ket ka bila bîte sî ka dê çi lê. Sî? Eh. Bes yê dibît neçe Googlê de harîkar bin gel te baş jî baş e. Xwedê neçûme Googlê na walla. Yallah Na me walla dawariya ez te û neçûme. Xwedayê mezin Na heye û na piştrastkirina Xwedê bersivê Pît, vîn û em tekîd keyin û bersiva sî ya dirist e. Her bijîn. Destê te sax bin baş bû te guhartî. Bijîn. Spas, spas. Eve min hesab nekir harîkarî. Xwedîna me harîkariya me kir heke donu kemî îniye xwar. Gele baş e. Her bijîn. Siheta wê û ya te xweş bin. Spas. Çime pisyara dîv da? Belê. Ya Allah. Proseya ku tê de riwek û tîşka rojê bi kar tînin bo dirustkirina xwarina xwe di zanistê zîndewerzaniyê de bi çi dihête niyasîn. Rojne pêkhatin, helmîn, dabeşbûna xaneyê henasedan. Dêşlî demê rastînê bira. Tu li saniya yekê bûyî û min ew jî rawestand. Proseya ku tê de riwek tîşka rojê bi kar tînin bo dirustkirina xwarinan xwe. Di zanistê zîndewerzaniyê de bi çi tête niyasîn? Bila ey bît. Keme ey, roj ne pêk hatin. Tu daxil bî. Bersiva dirist e û her bijît. Siheta te xweş bit. Te cara bît bîje min wextî bi rawestîne dê harîkariyê te hemî çin ha. Baş e? Aha. Enî harîkariyek tenê min maye. Ev her du harîkarî hema min ji dev xwe bû te kirin. Hem her kesekê bêt êk harîkarî tenê heye. Ev min du car harîkariya te kir. Erê wala. Tenî nem Amade yî? daxila sara hêzdar bila dilê we bimîn te me ve. Xwedê sirêya. Ser çava, ser çava. Xwedê sehel ket inşallah. Spas, spas. Çime pisyara dîv da? Belê ekenim. Ya Allah. Peykerê David ku yeke ji mezintirîn şakarên hunerê peykersaziyê li serdemê Rênîsansê ji ji layê kîj peykersazê Îtalî ve hatiye taşîn? Leonardo da Vinci, Michelangelo, Rafael, Donatello. Ey. Ey Leonardo da Vinci. Eh bila ey bît. Allah min got tu yê tekîdî. Xwedê ez teqrîben yê tekîd bûm lewa min xwe sazî bersiv da bes we diyar e ez ê xelet bûm. Erê wallah. Daxwaza lêborînê ji te dixwazîn Mihemed ji dil me hez kir tu heta pisyara yazdê çûbayî û me xelat bi te da ba mixabinî Bira me hema Xwedê nekire keyfxweşiya me ew bû em daxil bûyîn li gel te hema ew ji her tiştekî muhîmtir e. Gelek spasiya te dikem her du çavê te maçî dikem were şansê xwe sindoqa jî da biceribîne belkî têrê de tiştekê baş derkeve. Dê vêca dê wisa xedrê li hevalê dî kem hêzdar bira. Na xedre li hevalê dî nabe dê hevalê dî jî inşallah razî keyn Mihemed. Heval bila kutuyekê jê bigire. Reqemekî bes sê çar pênc şeş heşt neh deh yê dimayîn. Bila çar bît. Çar. Ya Allah. Baklawe û şirînahiyê lava swît baklawe û du bitlê şerbetê. Supas bo we jî û supas Bi bo hewe te jî. derketin eger hîn seredana we bikin dê wergirin û gelek spasiya te dikeyin kekê Mihemed ji dil spas bo te û înşallah tu û xêzana xwe her gelek bextewer bin û tu bi xêr hatî Supas bira, ser supas her du bira, çavêt supas min ser bira, serê min gelek Mihemed supas ser her du çavêt min bira ser serê min ezîze min. Eh spas bo lava swîd jî digel me ya harîkar. Bo danana va diyariya. Komenta veke admin û lava swît bo me pînke da ku hevalên me yê temaşey me diken çin follow biken da ku kesekî şwêrê jê bigirîn nav followêt lava swît da û beşdarî maykê biken. Me carekê ji nav followêt kê da jê girt? Follow sponserekê me bûn. MAH'î follow kir û me îna maykê û xelat bir. Vîca inşallah yê evr û kejî em ji nav followêt Lava Swîd bînîne derê û xelatî pêşkêş bikin. Lava Swîd eger komêntekî çêkey dê memnûn bim. Lawînê law spas xweştiviyê min. Çavê te maç dikem. Dê hevalên xweştivî serî bi rex navê me ve me follow bikin û evr û ke pisyar bi zehmet in. Evr û ke gele bi zehmet in. Ez hez kem kesek bêt vê ra biçit bêyî Google û bêyî Chat GPT ez dê harîkariyê bûkem bes bila bêjit ez bersivê nizanim. Ger hat û li erdekî ma asê. Baş e bira. Lava Swîd heç xwe digel me hazir nîne bi Xwedê. Eh, ew lava Swîd pîn bû. Sehkenê hevalan hê. Li binî. Ma ew ya pîn kiriye komêntayî. Ev ez çûme et accountê wî da. Sehkenê. Dê çima et nav followêt wî da her kesekî wî follow biket peycê lava Swîd dîn me maykê. Baş e? Ya Allah bi navê te. Yala ya Allah. Dam tila xul. Follow up deyn û kesekî jê bigrî. Heval pêş çavê hewe dê refresh kem û dê tila xwe hêlmel ser navî û dêyînim. Baş e? Ya Allah. Evet ya. Aras. Aras şarî Hedo. Ed min peyda kerd min arazî. Arazî peyda kerd min. Hevalên xweştivî piştî kesê li dîf arazî dat êt ew ê digel me beşdar bit dê ew kese bit ew ê layvî şêrit ket. Ev ca pêk ve şêrken ezîzet min. Kesê dîf arazî dat êt dê ew kese bit. Yê ku layvî şêrit ket. Spas bo lava Swîd bo sponseriya wa digel me da. Kekê Aras bi xêr hatî ser çava. Arazê ezîz ser serê min birayê min bi xêr hatî. Belê eyê tê bi xêr hatî ser çava. Ser her du çavên min. Şikirê digel me dayî Aras bê zehmet. Lol dêre lukê. Ser her du çavên min bira. Tu her tiştekî digehî? Ez het erê eba sê çar roja têma tê de. Gela baş e. Tu gela bi xêr hatî ser her du çava. Ez dest pê bikem. Dest pê bikem Aras. Kes defte hene alîkariya te bikin yan tê bi tinê? Ez û dengê xwe ne bes bila xetê xwe bigorim. Wallah xetê xwe biguhorî dê memnûn bî. Xetê nexweş e Xetê te yê Xwedê nexweş e. daxin. Erê wallahî biguhore dê memnûn bî. Birayê ezîz. Di hevalên xweştivî tila xwe pêk vel binê şaşê biden. Layvê me layken û kesê dîv kekê aras dat êt dê ew bit yê layvî şêrit ket. Pêk ve layvî şêrken bi hevalên xwe biraderên xwe firêken da ku tu şiwa kesa bî digel me beşdar bit. Yala navê Xwedê bînin û pêk ve şêrken. Kadî kî bit gel me beşdar bit. Kekê aras deng vê gavkî dirist e? Aras. Ha, درست. Tamam e. Amade yî? Bele. Amadem. Ya Allah. Ew amîrê muzîkê yê resen ku di nav keltûrê kurdî de rolekê berçav heye û tiblên xwe yên zêrîn awazên çiyayî dijenit kîşke, piyano, tembûr, drums, saksfon. Bila tembûr be. Tembûr. Bersiva dirist e û her bijî. Çima bisyara dîv da? Kerem ke. Ya Allah. Welatê Taç Mehel ku bi reng û bêhnên xwe yên ciyawaz di cîhanê de navdar e kîş welat e? Çîn, Hindistan, Pakistan, Bengladeş. Hindistan, Hindistan. Hindistan. Bersiva dirist e û her bijît. Çima pisyara dîv da? Kerem ke. Şahkara endazyarî ya Tac Mehel ku wek hêmayekê viyanê hatiye avakirin dikevîte kîş welatî? Nefsî pisyarê bû te hat. Erê. Hindistan. A. Hella her bijît. Her bijît. Eve te eve te şansakî na ha. A. Eve te şansakî na gele baş e. Çime pisyara dî bida? Ya. Ya Allah. Mezintirîn deryaçe, gul, li Bakurê Kurdistanê ku ava wê ya sîre û gelek corên masiya tê de dijîn kîj deryaçe ye? Deryaçeya Wanê, deryaçeya Urmiyê, deryaçeya Hebanîye, deryaçeya Dikanê. Bila ey bîtin deryaçeya Ey, Wanê. deryaçeya Wanê. Bersiva dirist e û her bijît kekê Aras. Sihet xweş. Çima pisyara dîv da? Kerem ke. Ya Allah. Eger em berê xwe bideyne pêkhateya xwîna mirovî, kîj corê xwînê bi bexşerê giştî dihête niyasîn ku dişêt xwînê bidete hemî corên dî? Ey, erênî, ey bî, nerênî, o, nerênî, bî, erênî. Bes hêza dişê dubare ke ev a. Dibêjit eger em berê xwe bideyne pêkhateya xwîna mirovî, kîj corê xwînê bi bexşerê giştî dihête niyasîn, ku dişêt xwînê bidete hemî corên dî. Ey, zayid, ey bî, naqis, o, naqis, bî, zayid. Xwedê ev ew zehmet e. Heft, şeş, pênc, çar, sê, du. Hevalên komênta eger hîm zanin bersivê bigehînê dê spasdarê tewe bîn. Hevalên komênta kî bizanit bersivê bigehîn te kekê Aras. Tê Allah bira. Kî dizanit hevalan? Bila sî bîtin. Sî û nerênî. Keme sî? Bele. Û nerênî û bersiva dirist e her bijî tevalên komênta yê tarîkar gelkekê aras û her kesê tê te maykê. Siheta we xweş bit. Çime pisyara dîv da? Kerem. Ya hevalên xweş tivî hîn gelekê li vêrê bes tarîkar min digel me. Tila xwe pêk ve li binê şaşê biden. Tila xwe ser neraken bira. Pêk ve piçekê tarîkar min digel me zehmet nebit. Pisyara dîvda. Kî şaneya werzişiya Herêma Kurdistanê şiya bo yekem car bigehîte yariya dumahiyê di xola Cama Asya da. Yaneya Zaxo, yaneya Hewlêr, yaneya Duhok, yaneya Zaxo. Bele. Tekîdî? Bele. Xola Cama Asya da mixabinî ve bersiva te ya xelet bû. Kekê Aras. Daxwaza lêborînê dikem, spas bû te çku tu muşecîê Zaxoyî lawa te ve got. Erê ala. Her du çavê te maç dikem Arazê Ezîz, tu bi xêr hatî ser her du çava daxwaza serkeftinê bû te û Nadî Zaxo dixwazîn. Ser her du çavêt min. Eh, me got kesê bê dê şêrkirinê bit. We yan we nîne? Kê barî bi xwe heya layî bî şêr ket? Evê te barî bi xwe hebit, tu temaşeyî min dikey, te barî bi xwe hebit. Geh ye pisyara yazdê. Eger kesek hat û gehişte pisyara yazdê dê bi te dumahî kes ha gel me beşdar bit. Ma eda ji bilî topêkê saportê û yê layka. Eger te bawerî bi xwe hebit kerem ke layî bî şêr ke. Ka kê bawerî bi xwe heye? Diyala. Kê bawerî bi xwe heye beşdar bit her 11 pisyara bersiv det û vê demjimêrê bikete destê xwe. Bihayê vê Rolexê 420 hezar e. 420 hezar bihayê Rolexa super super quality GMT. Ev Rolexê em dikeyne diyarî bo bernameyê hêzdarî bernameyekê gelekê serkeftiye bernameyekê gelekê cê xwe da her şev live vedikete ve her kesê pisyara 11 Bersiv da dê ev Rolexê bite diyarî, Rolexa full full quality û bihayê wê 420 zar e def min. Li hemî ciha jî here pisyar bike gizanin ka def min erzanî ye an ne. Em dê rabîn vê Rolexê geyne diyarî û bernamê hêz darî. Vê ca vê Rolexê dest xwe neken û bigehine pisyara 11 û bibe xudanê xwe vê Rolexê. Layvî şêrke û were mayke. Diyala. Evê te bawerî bi xwe hebit layvî şêrke û keremke mayke. Eger hat û min tu îne maykê û tu geştiye pisyara yazdê dê dumahî kes bî ha û dê biye êkem kes vî xelatî bi dest vebînet yê demjimêrê. Ya Allah! Em sehkeynê dê êk xwe kete dumahî kes yan jî ne. Zaxoyî wellahî min tila xwe li navê te da ji ber ku te em follow nekirîne tu neşî bêye maykê. Bi mixabinî be. Rêgir 1993. Min bo te mayk hinart eger werbigirî dê xweşhal bim. Rêgir. Kekê Rêgir. Baş bira Êzdar. Ser serê me Rêgir bi xêr hatî bira. Xêrandar bi Xwedê ji te razî bît, sax û silamet be. Ser her du çavêt min ji kîrê digel me dayî bira. Xwedê li dewr û berê te akirê. Gund e. Gund e, zanişkî ji gundê, ji gundê Serok Delîl. Serok Delîl, ser her du çavêt min navê Serok Delîl ji kîrê hatiye ketiye ser wî gundî. Were wela nizan. Ne ne ew serokekî heye hemû carê xwe telbijêrît. Ha ê ê ê ê ê. Tamam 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 درست. Belê belê. Tu her tiştekî digehî tê de rêgir tê digehî te bernameyê de birayê min. Xwedê ji bîdayeta bernameyê ez digel te me heta aha wî deqê. Teqrîben çend layk û şêr te kirîne heta tu beşdar bû. Xwedê layka û ev şev min layk nekirin. Yani hemî şevê tiblêt min şer bû. Cemaet neşêne cemaetê Mehmûdî û Sîhadî û hevayê herone hane. Ma nizanim Mehmûd omêrek heye nizanim tiblêt û maşallah lê bin. Mirov bêjit Mirov bêjit ew sê çar mirovekin tene fêko du destavê yek çit û yek têt û xwe safî ken û ne yekê bi tenê ew ane şêr wan dest xweş. Xwedê hindek şeva tibil bû min yani tiblêt min dabijin sir bûn. Heva tu beşdar bûyî gel me kekê rêgir. Ezîz spas. Te bawerî bi xwe ye her pisyarekê bersiv deyî rêgir te çi rexne li ser program? Xwedê rexne ne bi xwedê wekî rexne min çi rexne de bes piçek bernamey yanî pisyarî dirêj piçek me harî Dê wextî rawestînim ser çava. Baş e? Çavê te sax be. Ser her du çava. Amade yî? Belê. Ya Allah. Ya Allah. Ez defte hene harîkariya te bikin an tê bi tenê. Xwedê ez û xêzana xwe bi tenê ne ev cewab lo duê wan. Ya Allah ya Allah. Dest pê bikem. Belê kerem. Ew werzişa dêrîn û resen ya ku tê de siwarçak li ser piştê ajalekê ciwan û bi lez dilivit û pêşbirkiyê diket navê wî çi ye? Hesip siwarî, xardan. Hesip siwarî. Hesip siwarî ne paysikil siwarî ye. Ew werzişa dêrîn Resen ya ku tê de siwarçak, siwarçak ser hesip siwarî ye. Hesip siwarî. Bersiva dirist e û her bijî. Çime pisyara dîv da? Ya Allah. Ew stêra geş ya ku di nav cergê komeleya me de ye û tîşkên xwe jiyanê dete zewiyê navê wê çi ye? Heyv, roj. Ha bira? Belê, bije, biwire. Eh, ew stêra geş ya ku di nav cergê komeleya me de û bi tîşkên xwe jiyanê dete erdî, navê wê çi ye? Heyv, roj, stêra bak, roj. Bersiva dirist e û her bijît. Çime pisyara dîv da? Belê kerem ke. Tabloya şeva stêrkdar. Karê destî kîş wênekêşanê Holandiyê navdar e. Pablo Picasso, Vincent van Gogh, Leonardo da Vinci, Rembrandt. Xwedê min melumat ser wê apçeka bi zehmet e. Hevalên xweştivî eger hîn şên bersivê bigehînne birayê me rêgirî dê spasdarê tewe bîn. Hevalên komenta. Komenta veke admin. Dê Allah. Kî dê bersivê gehîn tê, dê şên bersivê gehîn nê yan jî ne. Erê baş evêt komenta mesela evê textiyarata dirist bêjin pa bû çî keş hewe na nayê te maykê na bite rizqê wî û hema vê rabçin. Xwedê hindekê nîvekê dibêjin ey, nîvekê dibêjin bî, nîvekê dibêjin sî. Nizanim. Wallah Ez heyir mam. Tu bi nîveka dilê xwe yekê jê bigire û bersivê bigehîne min. Bila bila dî bît. Dî, barabtir dibêjin dî. Xwedê sî ziyatir e bes gelek dibêjin dî nizanim. Bila sî bît. Bi dilê xwe sehkê ha. Ez nizan ez jî nizanim çi ye. Eger min zanîbû ez da derbas kem. Xwedê. Xwedê yek nefer tune ya dibêjî dî ew jî min ta ket ez jî nizanim çi bêjim. Bila bila sî bît. Sî pitir e. Leonardo da Vinci. Bîş hemiya pitir bû li def min. Rêgir. Xwedin za def min def min sîd pitir bû. Walla li def min hemiya pitir bî bû. Mixabinî ve Nizanim min netî. Mixabinî ve bersiva te gihandiye me ya xelet bû. Daxwaza lêborînê ji te dixwazim. Î gelê min bi xêr hatî reha min. Daxwaza lêborînê ji te dixwazim. Ezîzî destê te xoş Spas be. bo te û beşdariya te di gel me de. Tu bi xêr hatî. Ser her du çavên min. Ser serê min. Ser çavên min. Heta ku neh deqê dî kî top êkê me yê saportê bit ew dê yê te ye maykê. Ehmed dest xoş Ehmed Hazim spas ezîzê min Kurdistan spas. Hem kesê bê ji kîrê bînîn. Hem kesê bê dê ji gulayînîn û dilkê tiştî ra. Kev dilkê li serî birex navê min ve û gul. Sîpan destê te sax bin. Kesê heta heşt deqê dî top êkê me yê saportê bi dê te maykê. Heşt deqê dî. Şên bi xwe kemperiyê jî bike. Kesê bawerî bi xwe hebit bila gulekê yan jî dilkê xwe yê îştîrak firê ket. Piştî vê vîdeoyê dê zivirme dev hewe û dê kesekî jê girim di ber vê vîdeoyê re efû. Yala. Ya Allah. Birayê ezîz tu bi xêr hatî ser çava. Memnûn sax bî başî. Ser serê min bira çawa nî? Da tu hest tenê bonê nekey de ez kamera xwe vekem. Kerem ke. Mihemed tu ji kîrî digel me dayî ezîzê min? Qedişê. Qedişê ya ser her du çavên min. DPU ya di boyê te de manayê çi ye DPU? Ew ya ew dî ye kuliyê ye. Ha talebê kîj kuliyê yî? Qutabiyê kîj kuliyê yî? Polîteknîkê. Polîteknîk. Li Duhok? Belê. Ya ser her du çavêt min. Ba inşallah ev pisyarê têne di rêka te de hemiya bersiv bidey. Tu temaşeyî bernameyê me te kiriye berî nike tu çawa dibînî? Erê wala ev ji destpêkê were em temaşe bûnî. Gele baş e. Tu çawa dibînî dîtina te? Xwedê xwe ji bername ye. Gelek baş e, gelek spasiya te dike inşallah tu kesê sê bî bişê xelatê here mezin dest xwe vebînî. Kes defte hene harîkariya te bikin Mihemed. Xwedê eh. Dê Allah. Rêz silav bo wan kesan û em hewl bideyn û biçîn. Dubare hewl. Lawîn spas reha min. Dest pê bikeyn birayê min Mihemed. Bele. Yala ya Allah. Ew werzişa kevnar ya ku tê de yarîzan kevanekê dikêşit û tîrekê dihavêjine navenda nîşanê, navê wê çi ye? Tîra vêjî, rimê havêtin, nîşan şikênê, tivengê, zoranbazî. Tîrhovêjî ey. Tîr tavêjî. Bersiva dirist e û her bijît. Çime pisyara dîv da? Bele. Ya Allah. Mezintirîn zerya cîhanî ku wek awêneyeka şîn ya bê dumahî li ser rûyê zewiyê dirêj bûye kîj zerya ye? Zerya Atlasî, zerya Hindî, zerya Hêmin, zeryaya Bestelekî. Wextî bi rastî nebire. Min wext rawestand. Bêjit, mezintirîn zerya cîhanê ku wek awêneyeka şîn ya bê dumahî li ser rûyê zewiyî dirêj bûye kîj zerya ye? Eger tu bersivê tekîd nezanî, tu heqê komêntayê hey, bersivê bigehîne te. Xwedê bila biçine komênta. Yalla hevalên komênta geyrîn bişên bersivê bigehînê dê spasdarê te webîn. Hevalên ezîz. Dê Allah kî dê bersiva dirist gehîne te kekê Mihemed. Komênta veke ed min. Hevalên xweştivî li serî bi rex navê min ve me follow biken eger zehmet nebit. Dê xweştiviyet min. Dawid bi xêr hatî Dawid. Ser çavêt min. Xwedê oxlabet yê dibên hêmin hemû bilo hêmin bît sî. Zerya hêmin sî. Bele. Bersiva siya dirist e û siheta hevalê di komênta xweş bi harîkariya wan digel wan kesan ew ê têne makê. Komênta bigire admin. Eh amadeyî bo pisyara dîv da? Bele. Ya Allah. Bajêrê Qustentînîye Stenbola nikel sala 1453 li ser destê kîş Sultanê Osmanî hate vekirin. Sultan Silêmanê Qanûnî, Sultan Selîmê Êkê, Sultan Mihemedê Fatih, Sultan Ebdulhemîd. Sultan bila ey bîtin. Ey Siltan Silêmanê Qanûnî. Bele. Siltan Silêmanê Qanûnî sehkeynê bersiva dirust e mixabinî ve bersiva te gehandiye me kekê Mihemed ya xelet bû. Ser di çavê te maçî dikem. Spas bo te beşdarbûna te digel me da. Memnûn im ser serê min hatî kekê Mihemed. Ser çavê min. Hevalên xweştivî kê bawerî bi xwe heye reqem pênca çêket babû. Kê bawerî bi xwe heye bila bine reqem 5. Heta sê deqê dî eger hat û her Kurdistan topêkê me yê saportê bû ew dê ê te maykê. Baş e bira. Kê bawerî bi xwe heye bila reqem pênca çêket. Bêt va pisyara hemiya bersiv bidet. Dê Allah bira. Ew ê bawerî bi xwe hebit va pisyara hemiya bersiv bidet bila kerem ket. Diktor Bijar bi xêr hatî. Xêrandar bî bira. Ser çavêd min birayê min çawanî lawîn dest xweş. Elhemdulillah besê baş bî. Ji kîrê digel me dayî diktor? Okrê. Tu diktorî yan leqeb e? Na wala diktorî. Diktorî ya ser her du çavêd min. Pa pêdiviye bers va bisyara hemiya bersiv bidey diktor. Xwedê ma rojê çûyî me gelek zanîn bes ev şev piçek zehmettir in. Ev şev zehmet in pisyarêd me. Erê wala. Bes hêviya Xwedê. Hêviya Xwedê înşallah dê hemiya bersiv dey. Kes defte hene harîkariya te bikin diktor? Xwedê erê wala hindekî defin hey. Gele baş e. Rêz û silav bi wan kesan hemiyan yên ku li defte û vê gavkê her kesekê temaşeyê me dikin. Her tiştekê wazih e diktor te çi rexne li ser me nînin tu wek diktorek. Xwedê piçek hindek pisyar dirêj in wext têra cemaetê nakin nek weko dî dirist e çi mişkîletê de nîne. Gela baş e eger wext têra nekir paş dê wextî rawestînîn baş e. Bes ev kesanê li defte mihewla bike bêyî Google û bêyî Chat GPT bersiva bigihîne. Telefon jê danay. Çiko tu diktorî li naçê be tu. Ne inşallah Chat GPT ev tişte nabe. Dê Allah. Amade yî dest pê bike? Dest pê bike. Ya Allah tu çawa kirê gel me te got diktor bijar. Belê belê. Ser her du çava û ev e me dest pê kir û ya Allah. Ew yariya cîhanî ya ku li ser keskatiya gorepanê tête kirin, yarîzan bi pên xwe hewl didin tepê bigehîn net nav torê de navê wê çi ye? Tepa pê. Tepa pê. Şînwar, Spas bo te ezîzê min, her du çavê te maçî dikem. Êk deqe bi tenê amayî, eger hat û Şînwar Xelîl top êkê me yê seportê bû, ew dê yê te emaykê. Êk deqe bi tenê amayî. Baş e. Tepa pê û bersiva dirist e diktorê ezîz. Çîne pisyara dîv da? Here. Ya Allah! Biçûktirîn dewleta cîhanê ku wek gewherekê di nav dilê. Çi tişt bira Fatîkan? Vatîkan belê. Vatîkan hêşta me pisyar nexandî û diktorî bersiv gihande me. Diktor heta 11 tu hisa biçî ema dibîj me tewa saeta te bira. Dê hêviya xwe dê. Dê Allah. Çino me pisyara dîv da? Belê kerem. Ya Allah. Paytextê Mêrnişîna Botan ya ku li serdemê Mîr Bedirxan Paşay gehiştiye lûtkeya hêza xwe kîj bajêr bû? Amêdî, Cizîra Botan, Hekarî, Silêmanî. Mêrnişîna Botan, Cizîra Botan. Cizîra Botan. Wekî diktorî hizra xwe di pisyarê de bike û dê bi sanahî bersivê gehîniye me. Çi me pisyara dîv da? Belê kerem. Ya Allah! Komela rojê de kîj hesare bi mezintirîn hesaret hête hejmartin ku qebarê wê gelek ji Muşterî. Muşterî. Her bijî diktorê ezîz. Her bijî diktorê ezîz. Her bijît. Çi me pisyara dîv da? Belê ya. Ya Allah! Firîşteyê ku ji layê Xwedayê mezin ve hatiye raspardin bo pîvkirina sûrê dehot. Kî? İsrafîl, sî. Allahî diktorê me yê şaraza ye. Allahî heçko diktor dê saetê bit. Hêviya Xwedê. Her bijî diktorê delal. Her bijî ezîzê min. Çi me pisyara dîv da? Kerem ke. Ya Allah! Navê rasteqîneyê hozanvanê neteweyî yê Kurd Cegerxwîn ku bi hozanên xwe yê şoreşgêrî û felsefî tête niyasîn çi bû? Şêxmûs Hesen, Ebdullah Goran, Yûnis Reûf, Pîremêrd. Xwedê ey û sî ez ê bişikim. Bo te do îxtiyarata jê bem diktor? Erê wela jê bim. Harîkariya Xemoy do îxtiyarat jê çin û bersiv du bersivat hêl. Şêxmûs Hesen. Eh, sî û dî jê çûn. Yûnis Reûf û Pîremêr jê çûn. Ey û bîman. Şêxmûs Hesen. Piştrastkirina bersivê bizanîn bersiva dirist e û her bijî. Diktorê delal û tu gele baş hatî. Siheta te xweş bit. Çi me pisyara dîv da? Kerem ke. Dihokî me spas û ya bi dimahîk hatî û şînwar dê te gel me li maykê. Daxwaza lêborînê dikem ji ber ku demjimêr 2 û 2 deqe ye. Her car demjimêr 2 bi dimahîkê tê. Eger tu ji ber piştevaniyê dikey bo bernameyê jî gelek spas ya te dikem. Memnûn im. Çi me pisyara dîv da? Belê kerem. Ya Allah. Pertûka Mîr Kop êk ji kolekeyên hizra siyasî ya serdem tête danan ji layê kîş hizirvanî ve hatiye nivîsîn, Thomas Hobbes, Jean Jacques Rousseau, Niccolo Machiavelli, Karl Marx. Xwedê dişê wextê rastînî. Min wext rawistand. Ez dê harîkariya hêzdarî dagirim da ku ji vê pisyara bi zehmet derbas bî. Çek bî şikim bes kadê çi bît. Siye. Niccolo Machiavelli eve harîkariya hêzdarî we dibêjit û ne şert e wa min a xelet bit. Ne bila sî bît. Keme sî? Bele. Hevalên komên ta hewceyê harîkariya wan nînî? Xwedê ma bila ya te bît. Niccolo Machiavelli. Sehkeynê bersiva dirist e û her bijî diktor Bijar. Yalla diktor, piçek adî xwe zehmet de û çi nemaye di gehiye xelatê here mezin. Ha birayê min? Ji me harîkarî ji neman. Çi harîkariyê dî neman diktor? Hema xwe zîrek e. Hema ev harîkariya hema yeke pisyara dirêj bû ez wextî bi rawestînim. Heviya xwe. Û tu gele baştir hatî heta vêrê diktor. Amade yî? Bele. Ya Allah. Kîj gerî de û bazirganî Îtaliyê navdar û çerxê Kî bira? Marco Polo. Marco Polo. Allah te gote me ew bextê Xwedê. Kolombos çek ez kirime şikê de rastî. Bextê Xwedê te wisa zî cav da min gote illa ev ya xandî ev ya maşîna doktorayê ev a xandî. Min he min ê dîtî û min a xandî jî ev e bes pa min got Kolombos qemî ew bî deş. Gele baş e baş bû dirist derketî. Doktor du pisyar bi tenê man digehiye xelatê mezin. Du pisyar bi tenê. Xwe pey ke baş e. Bila inşallah. Du pisyar bi tenê. Tamam. Ya Allah. Hazirî? Belê here. Ew diyardeya gerdûniya serinc rakêş demê ku tîşka ronahiyê ji ber hêza kêşkirina tenekê asmaniyê mezin xwar dibît û wek edeseyekê kar diket bi çit hête navkirin. Vedana ronahiyê hawîneya kêşkirinê şikaneweya tîşkê reşbûna asmanî. Vedana ronahiyê. Vedana ronahiyê. Piştrast kem. Siyarê dişên vexwîne ve bes pîçek ew diyardeya gerdûnî sonucu demê tîşk koronayê ji ber hêza kêşkirina tenekê esmaniyê mezin xwar dibît û ak edeseyekî kar diket divêt vedane vebîtin. Hindek ey. Vedana ronahiyê. Belê. Allah ne. Çi Gele mecal jî date diktor çi ku tu gele law hat bûy. Min wext jî rawestan. Bes her xelat te bir xelatê te 20,000 e û daxwaza serkeftinê bo te dixwazim û gelek spasiya te dikem bo beşdariya te di gel me de. Hîvya bextekê baştir bo careka dî inşallah. Bernameyê gelekî serkeftiye. Memnûnê birayê xwe me her du çavê te maçî dikem tu gele bi xêr hatî ser serê min. Ser her du çavêt min diktor. Hevalên xweştivî. Şînwar Xelîl tu çişêyî kerem keye maykê birayê ezîz. Hevalên xweştivî dilkê xwe yê seriyê îştîrak firêken eger zehmet nebit. Şînwar bi xêr hatî ser çava. Xêren da bi têz dar bira xwe tişta Ser azî serê ba min tu baş ezîzê min. Ser her du çavêt min. Şalmanya digel me yî? Belê. Top êkê me yê saportê bû îl demjimêr duê. Belê mala te ku kemperiyê bikin. Wallahi bi cewherê giştî xwe. Te kemperî kir û tu hatiye maykê. Xwedê ji te razî bin. Tu ezîzê min î birayê min. Te her tiştekî digehî Şînwar? Belê. Gela baş e. Kes defte hene harîkariya te bikin. Tu bi xwe xelkê kîrê yî? Ez xelkê Batîfa me. Batîfa ser her du çavêt min û înşallah bibiye xudan xelat. Hêsa maç navî bizane. Navî duê. Şînwar. Biray çi pê nekir vêca birayê wî ye hatî Bişar. Ha Yê def min e. ser serê min ser her du çavê min. Gele bi xêr hatin ser çava. Xêrin dar bê Xwedê ji te razî Dê be. Allah tu birayê xwe her du aliyê ku dibken. Belê deqekê ji min calî deme. Dê Allah. Em baxvîn. Dê Allah. Cemaat em daxwazê ji we dikîn ev bernamek serkeftî ye. Hîn hemî follow kin. YouTubeî subscribe kin harîkar bin gel hêzdarî. Hêzdar jî gel harîkar e gel hemî kesê. Ez hêvî ji we dikim cemaat hîn jî harîkar bin gel. Gelek spasiya te dikem memnûnê birayê xwe me bo va peyvê can û bo hatina te û harîkariya te gel me de. Xwedê ji te razî bit hêzdar. Şînwarê Ezîz. Ya Allah. Madem te peyveka wisa can got cabeka te ji min. Xwedê ji te razî be. Dê Allah tu amade yî? Belê. Yalla dest pê bikin. Belê. Ya Allah bi navê te. Ew cihê tarî û efsûnawî yê ku em tê de li ber şaşeyeka mezin rût nînîn û bi dîtina filmên nû navê wî çi ye? Qutabxane, sînema, pertûkxane, mûzexane. Qutabxane. Ew cihê tarî û efsana wê ku em tê de li ber şanoyeka mezin şaşeyeka mezin. Ber rût nîn. Sînema ew li ber rût nîn. Erê min got babo ez medresê bûm ez talebe bûm min dî me dî sabora bû tebaşîr bû. Pisyarê dibêjin ew me fêr dikin. Ez wisa têgihiştim. Sînema her bijî bersiva dirist e. Çima pisyara dîv da? Bele. Ya Allah. Ew mizgefta pîroz ku demê pêxemberî silavit Xwedê li ser bin ji Mekkehê bo Medînê koç girî wek yekemîn perestgeha Îslamê li ser binyatê teqwayê ava kirî navê wê çi ye? Mizgefta pêxemberî, mizgefta Quba, mizgefta Heram, mizgefta Eksa. Ew mizgefta ew ku demê pêxemberî silava Xwedê ser bin. Pêşê dem girê hezar Xwedê. Min got bû te bersiva ka te ji min. Baş e? Spas bû te. Ezîzê min î. Çima pisyara dîv da? Belê. Ya Allah. Kîmyayê de reqtirîn maddê sirûştî yê ku di nav kevalên zeviyê de peyda dibit behsê erdî û ji karbonê pêk tê çi ye? Zêr, zîv, elmas, asin. Madê asin ye heke ez xelet nebim. Bike me asin. Belê. Tu bû pisyara hevalê komênta nakeyî vê jî ez hesab nakem harîkarî. Bila cemaetê di komênta bêje. Cemaetê di komênta bersiva şînwarî ya dirist e yan ne? Ya biho zêr e bes ya. Kîmyayê de rasttirîn madê sirûştî yê ku di nav kevelên zewiyê de peyda dibî ji karbonê pêk tê çi ye? Hevalên komênta nefsî bersiva te bidin. Ne evalê di komênta dibêjin sî bila sî be. Keme sî, te barî pê heye ma belkî yê xelet dibêjin. Xwedê gorî çavê wan hema xelet jî be. Pişt rastkirina bersivê û bersiva xelet e şînwa. Dirist e her bijît. Tu komênta bigire ez min. Min got neke min got neke xebera bêje komênta ez. Yalla hazirî. Belê. Ya Allah. Leşê mirovî da dilê saxlem ji çend joran beşan pêk têt bo pempkirina xwînê bo hemî endamên leşî. Du jor, sê jor, çar jor, pênc jor. Leşê mirovî da dilê saxlem. Dem girêza. Min dem girt. Harîkariya xemoyî lê bide. Çar car bila be temam. Te çi harîkariyê dî neman gava min dem rawestan dî çima harîkariyê dî ha. Baş e? Belê. Çar jor. Bersiva dirist e û her bijît. Çima pisyara dîv da? Belê. Ya Allah. Kîj kanzat pileya germiya jorê de bi şêweyê şilatî şilt mînit û zêdetir germ germî pêvanan tîrmometran de tête bikarînan. Zîv, zîbeq, mis, qur, quşim. Xwedê ez pisyarê negehiştim. Kîj kanza. Kîj kanzat pileya germiya jorê de bi şêweyekê şilatî şilt mînit. Û zêdetir germîpîvanan, tîrmometran de dihête bikarînan. Ez bo te harîkariya hêzdarî dagirim madem tu tê negehiştî. A bêjim zîf or. Zef Ona. Zîf. Bişarê dibêje te ye. Ceme zîf. Belê. Bişarî çi ji xwe çênekiriye? Zef. Bikeme zîf. Hema belê. Bersiv û piştrastkirina bersivê mixabinî ve. Şînwarê delal. Spas ya te dikim Çavê kakê te yê bişarî maçî dike emîn her Xwedê ji te razî be, rêz û silav serê bo te. mala te bi hewe jî birayê min. Xwedê harîkar be te bi ser bê xetê zarê delal. Te jî her wisa ser her du çavêt min reha min. Eh kesê yekê layka Mehmûd. Were ezîzê min. Were Mehmûd. Mehmûdê delal. Ev rike nizanim cemaet gela sis bûn diktore gela çû êkêdî gela çû ema êdî kes wisa zîbzî wela şînwaz jî baş çû. Erê wela. Yala ya Allah. Mehmûdî peyda ken. O wellahî dilxweş hate topêkê. Dilxweş rêkanî hate topêkê. Bes top du jî Mehmûd jî dê her digel me beşdar bit. Wellahî min avsayê ku du diken her du. Yalla hîn min avsayê ku du biken da piştî vî bizanîn ka kî dê li top êkê bit. Em da kesekî dî ji nav gula û dilkê tiştîrak bîn ne derê. Dê yalla. Dimahî kes. Dimahî kes nav gula da û dilkê tiştîrak bizanîn dê kî bit. Dimahî kes nav gula û dilkê tiştîrak da. Min diviya ez ev rike nerawestim heta bigehme pisyara yazdê. Bes mixabinî ve heç ku kes digel me peyda nabit. Yalla ya Allah. Hevalên xweştivî gelek gul û gelek şêr û gelek komêntê tên. Biborin eger kesek ji hewe beşdar nebû. Xwedê hez ket rojê dibê da hîn hemî dê beşdar bin. Kekê Heme tu bi xêr hatî ser çava. Eleykum esselam ve rehmetullah Heme Çavşîn. Başî kakês. Ser her du çavêd min birayê min bi xêr hatî. Ezîzî bira spas sax bî. Ezîzê min î sax û silamet bî xweştiviyê min. Mamnûn Tu ji spas kîrê sax digel bî. me dayî Heme Çavşîn? Walla li qeza Soran. Qeza Soran dê ala da ez rabim eve û da ez horî te bikem û da tu jî hindek bersiva dirist gehîniye min û da em çîne pisyara dimahîkê belkî xelat bigehte te. Tu ezîzî ezîzî Sax û spas. silamet bî. Tu amade yî? Belê fermo. Kes defte hene harîkariya te bikin heme. Dê ez nûkê li dewamê sê çar pêşmergekê li def min. Silav û rêz bo te û her sê çar pêşmerga û destê te û her pêşmergekî maçî dikem yê di vê gavkê temaşeyî me dikem. Xêra hewe em ê di vê Ezîzî rêz û silav bo te jî sax Sax bî û memnûn. silamet bî. Pa ez dê hêj harî te kem madem tu pêşmerge yî. Tu ezîzî bira memnûn çavê te maçî dikem. Sax bî xweş tiviyê min. Tu amade yî heme dest pê bike? Belê kerem ke. Ya Allah bila ew sê çar pêşmerge jî guhê wan min bit û da ew jî harî te bikem baş e? Belê belê mamosta Qeys ê li vêrê. Dê Allah. Ya Allah mamosta Qeys digel me be. Ya Allah. Diyar ya bilyardê de ew tepareş ya ku li dimahiyê tête lêdan jimara wê heşt e di nav yarîzanan de bi çi dihête niyasîn. Tepa heştê, tepa sor, tepa spî, tepa zêrîn. Tepa heştê. Tepa heştê. Bersiva dirist e û her bijî. Çime pisyara dîv da heme? Belê fermo. Ya Allah. Yar ya tênsa erdî ya ku bi yar ya şahan tête niyasîn. Li kîj bajêrî Brîtanya bi navê Wimbledon tête encamdan? Manchester, London, Liverpool, Birmingham. London. London. Belê. Piştrastkirina bersivê û bersiva dirist e her bijît hemeyê delal. Çime pisyara dîv da? Belê kerem ke. Ya Allah! Zanayê mezinê Rojhelatê ku di biwarê felsefe û pizîşkê de navdar e û di pertûka Qanûn di pizîşkê de nivîsiye kî ye? Farabî Ibn Xeldûn Ibn Ruşd Ibn Sîna. Sî. Sî Ibn Ruşd. Tekîdî? Xwedê hêj tekîd nîme. Her tiştekî tu neyê tekîd bî bêje min. Baş e. Hevalên komêta eger hîn bişê. Komêta. Hevalên komêta eger hîn bişên bersiva dirist bigehîn ne hemeyî dê spasdarê te be. Dibêjit, Zanayê mezin ê Rojhelatê ku di biwarê felsefe û pizîşkê de navdar e û pertûka Qanûn di pizîşkê de nivîsiye, kî ye? A. Farabî B. Ibn Xeldûn C. Ibn Ruşd D. Ibn Sîna. Min gote komêntê di vekirîn reha min. Ez çim dua jê bem besta harîkarî namînit paş. Xwedê komên jî xir wekî yekê. Çi dibêjin? Zora bitirsîne wekî min. Ha. Bes defin borabtir dîne aş min be xwedê. Bila dî bîtin. Bila dî bîtês. Û ez nizanim ha ne şerde diya xelet bit xwedê. Bila direz bî bila ew bî sî bît. Ew Sî eben roşt. Dî dî. Dî eben sîna. Belê. Piştrastkirina bersivê û bersiva dî ya dirist e. Siheta we xweş cimaetê di komenta. Baş bû te nekiriye sî. Spas bû Hemed. spas. Erê wala. Spas bo hewe hevalên xweş tivî destê te we sax bin. Hevalan bes tila xwe li binê şaşê bidin da ez jî harîkar bim digel hemê û da bigehîn me pisyara dimayîkê. Amadeyî? Belê. Ya Allah. Kîş werzişvanê Emrîkî di mêjûa yariyên Olompî de zortiriya zorîneya medaliyên zêrîn di yariya melevaniyê de bi dest ve înayne. Mark Spitz, Ian Thorpe, Michael Phelps, Caeleb Dressel. Dê sere harîkariya xwe. Aram dest xweş. Çima harîkariya xwe? Belê. Harîkariya hêzdarî dagirîn bizanîn dê çi bersivê gehîn te me. Harîkariya hêzdarî dibêjit sî Michael Phelps. Bahaw bît, bahaw bît. Piştrastkirina bersivê û bersiva dirist e ya sî. Çima pisyara dîv da? Kerem ke. Xwe zîrek e. Ya Allah. Ew sehabiyê mezin yê ku bi wergêrê Kur'anê hatibûn Yasîn ji ber zanîna wî ya kwîr bû tefsîra Kur'anê kî ye? Ebdullahê kurê Mes'ûd, Ebdullahê kurê Ebbas, Eliyê kurê Ebû Talib, Zeydê kurê Sabit. Sî. Sî. Eliyê kurê Ebû Talib. Dagirim? Dagire, yan Kurdistan yan neman. Ebdullahê kurê Ebbas. Bi mixabinî ve heme gelek spasiya te dikem bo beşdariya te digel me de. Sersaxî inşallah memnûn Sax çavê te û ma. silamet bî ser her du çavêt me hatî ezîze min. Ser serê me heme ser her du çavêt min. Ya Allah. Li dimahiyê kî diyar bû digel me da li dimahiyê Mehmûd e. Eh Mehmûd top êkê me ye layka e Mehmûd eger komêntekê binvêsî da ku seredana me li maykê bikey û kekê dilxweş rêkanî tu dê her beşdar bî digel me da. Baş e? Dê Allah. Mehmûd yan minafsewa qewî ye dirêj dirêjtir lêkeyin hevalan. Hûn çi dibêjin? Dirêjtir lêkey. Were Mehmûdê Ezîz. Mehmûd bi xêr hatî ser çava bira. Ezîzî bira silamu aleykum. Eva bû cara dehê ye topêkê me. Bes bîje min çawa tu dibiye topêkê layka. Xwedê bira bi destî ez lê dim û ez texîr jî geştim. Heke ez zî hatim ew tê de nika ez fitirî 7000î. Yanî manayê çi hîle tê de nîne ev e xwe. Na na bira ev bed Xwedê heke ji telefonê bi dija ez wê nizanim. Eh gele baş e. Em dest pê bikin Mehmûd. Dest pê bike bira. Kes defte hene alîkariya te bikin. Erê wela hevalekî nik nebe. Ya Allahu me dest pê kir. Ew yariya ku li ser rûberekê mezin yê keskatiyê dihête kirin û yarîzan bi darekê taybet hewl den tepeka spî ya biçûk bigehînine di nav konan de. Kîşke. Golf, bilyard. Golf e bira. Golf e bira ey. Bersiva dirist e û her bijî. Çime pisyara dîv da? Hereke keyse. Ya Allah. Ew amîrê zanistî yê ku çavêt me digehîn te stêrên dûr bi boşayiya asmanî navî wî çi ye? Microskop, teleskop, radar, pizîşko. Teleskop. Teleskop. Belê bira. Teleskop bersiva dirist e û her bijî. Çime pisyara dîv da? Here birayê. Ew feylesofê mezin yê ku bi mamostayekê Eskenderê mezin tête niyasîn û karîgeriyeka kûr li ser hizirkirina mirovayetiyê kirî kî ye? Eristo, Sokrat, Eflatûn, Diyojîn. Eflatûn bila ey bet keke hêzdar. Eristo. Belê. Bersiva dirist e û her bijît sihet xweş Mehmûd. Çime pisyara dîbra? Here bira here. Ji bilî rojê kî stêr bi nêzîktirîn stêr bo guhê zewiyê tête hejmartin di gerdûnî de? Sîriyos, Polarîs, Alfa Sentorî, Pî Betelgeuse. Polarius, Alfa Centauri. Bila bila sî bet ke gêza. Alfa Sî, Centauri. Alfa Centauri. Bersiva dirist e û her bijît kekê Mehmûd. Çima pisyara dîv da? Dengê me dirist e êzda xwe Belê. nizanim şebeke li min ser Belê dengê te yê dirist e nike. Dirist e bira here. Ya Allah. Di cîhana pizîşkê de kîş zanayê mezin dergehekê nû li pêşiya mirovatiyê vekir bi dîtin û vedîtina dermanê pensilîn li sala Alexander Fleming e bira ez bizanim. Alexander Fleming. Bersiva dirist e û her bijî. Çime pisyara dîv da? Here bira. Ya Allah. Romana felsefiya navdar Kîmyager ku behsê lêgeryanê li dîv xewnan diket û werdigêrî li ser zimanê kurdî jî. Nivîserê wê kî ye? Gabriel Garcia Marquez, Paulo Coelho, Victor Hugo, George Orwell. Ka bila harîkariya Xemoy be vê carê. Harîkariya Xemoy du ixtiyarat jê çin û du bi tenê dimînin. Paulo Coelho ma û Victor Hugo. Paulo Coelho, Victor Hugo. Wallahî çi bêjim te. Bila bî bil. Bî Paulo Coelho. Belê. Bersiva dirist e û her bijît û xelatê te 20,000 yê misoger e. Çima pisyara dîv da? Here bre. Ya Allah. Di nava pêkhateyên gerdîleyê etom de ew tenlûkeyê ku bargehê karebayiyê nerênî salib helgirit bi çi dihête niyasîn? Foton, Salib? Belê. Elektron dî. Elektron dî. Bersiva dirist e û her bijît Mehmûd. Mehmûd Heçkoyê fûl melûmat e. Sihet xweş. Bijît. Mehmûd sê pisyar bi tenê man tu bersiv dey dîgehiye xelatê mezin. Harîkariya me may mo ne keke hêzdar. Harîkariya hêzdarî ya may. Ew yanî ne ey oye. Nexêr. Bila bira dirist. Amadeyî? Dirist e bira sama. Ya Allah. Mêjûa hizrên aborî û civakî de kîj bîrmendî gotiye ayîn efyona gela ye û bawerî bi xebata çînayetî hebû. Max Weber, Adam Smith, Karl Marx, Friedrich Engels. Karl Marx bira. Kî? Marx e. Karl Marx. Karl Kî? Marx. Bersiva dirist e û her bijît Mehmûdê Ezîz. Çima pisyara dîv da? Here bira. Ya Allah! Di cîhana zanistî de ew liqê taybet yê ku giringiyê bi vekolîn û xwendina kevzan û kivarkan didet ku cîhaneka veşartiya sirûştiye bi çi dihête navkirin? Botanî? Zoolojî. Zoolojî. Na na na. Bes de. Wallah te got em zoolojî bira. Xwedê ez vê zanim ekolojî. Wallah bira te zî bersiv gihande min. Min got tu wisa zî te bersiv gihande min got tu yê tekîdî. Xwedê bira ez xeletê geştim. Min zî piçekê xwe ji berin lê. Daxwaza lêborînê ji biraya xwe dikem. Spas bi te û beşdariya te digel me da û xelatê te 20,000 e digel me. Ku ez her du çavê te maç dikem û tu gelek bi xêr hatî ser her du çavê min, ser serê min. Dilxweşê ezîz tu dişêyî seredana me bikeyî li maykê dilxweş rêkanî. Û di mahî kes dilxweşî dê wergirîn û bi mixabinî ve heçku pisyarê me yê te birikev zehmet bûn. Xwedê hez ket sibayî dê bi sanayî tir lêkê. Baş e. Madem bu hewe pisyarê te birikev zehmet bûn. Welew du kes gele baş bi ser ketin. Mixabinî ve yê dî bi ser neketin. Tiştek nîne daxwaza bextekê baştir bû yê dibêt inşallah. Dilxweş rêkanî peyda ken admin da ku dilxweş eger te gulek li ber ekantê xwe hebit bo min firêke zehmet nebit. Gulek dilkê îştîrak her çi bit. Dê Allah bira. Dilxweşê delal. Eva dilxweş rêkanî. Dilxweş hesaba te xas e bira. Hesaba xwe veke da mayk bêt birayê min. Xwedê mayk bo te nayet hesaba te xas e. Yalla em kesekê dî werbigrîn heta ku dilxweş ekantê xwe dirist diket. Ya Allah. Kesek gulekê yan dilkê îştîrak firêket ew dilkê li serî pirex navê min ve. Kesek gulekê yan wî dilkê îştîrak bû me firêket. Ew ê bawerî bi xwe hebit. Kê bawerî bi xwe heye? Gulek yan dilkê li serî pirex navê min ve ew ê pirteqalî. Gulek yan dilkê serî bi rex navê min ve. Erselam xêr hatî. Selam aleyk. Aleykum esselam ve rehmetullah. Bi xêr bî. Başî dilê min. Ser çavêt min çawa nî? Ew yaney Hewlêr e? Abram. Bi xêr bî ser çawan birayê min. Bira acî badînî baxwe. Gele baş e bila ser çava bi xêr hatî ser serê min. Dilê min. Çawa wisa fêrî badîniyê bûy? Xwedê nizo ez gelek hej badîniyan dikim. Badînî Dilê min. hej te dikin. Yîne hemî çavê min in. Tu jî dilê Ferq min î. nîne. Erê wallah ferq nîne. Erê Gele bira. bi xêr hatî ser Ser çava. çava. Madem tu hen hej badîniya dikê xelkê Hewlêrê ez dê harî te kem gelek baş e. Bila se bila. Kes Ez dev te memnûn. hene harîkariya te Na bikên Xwedê. Erselan. Tu bi tenê yî. Kes nîne. Erê wa. Tu dizanî xelatê me çi ye? A dizanim saet. Erê wallah saeta me wala e. Erê wallah. Dê Allah. Tu amade yî? Belê. Dest pê bike. Belê. Tu bûn hej badîniya dikey sebeb çi ye meselen badînî çawan Erselan? Xwedê nizam gelek hevalê badînî hene zax û dihû Tu çi gelek. nihêniyê li dev badîniya dibînî? Nihênî yanî çawa? He, yanî tu ji ber filan tiştî tu gele hejê dikey. Nihêniyek dev heye tiştek hevalê nîne Xwedê behra pitir ji ber tapa pê ha zax û Hewlêr û dihû kosa. Ha tu ji tapa pê tu yê aşiqî badîniya bûy. Erê. Gele baş e birayê min. Amade yî dest pê bike? Belê. Ya Allah! Ew hunerê zîndî yê ku tê de ekter li ser texteyekê di navbera perdeyan de çîrok û rûdanan bo bîneran digêrin çi pê dihête gotin? Şano. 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 Belê. Bersiva dirist e û her bijît Erselan. Belê. Çîne pisyara dîv de? Belê. Ya Allah! Ew yariya ku bi hunerê berevaniya şirîn dihête niyasîn û yarîzan destgorkan dikene destên xwe, navê wî çi ye? Zoranbazî, boksîn, karatî, judo. Zoranbazî? Ew yariya ku bi hunerê berevaniya şirîn dihête niyasîn û yarîzan destgorkan dikene destê Bra xwe. Xwedê deqekê badîniyê min ne gelek wisa baş. Niza destgorî kan Baş yanî e, çi. yariyek heye Belê. Destgûrk her pey delên destgûrk wa bizanim. Wallah Ew yekem ew zanim. ew golçiyey ke le destî xwe deket çî pê Ha delên? boksing, e boksing, Boksing, boksing. ev boks- Destewane, em bêjin destewane. Destewane. Belê, Belê. belê. Boksing. Destewane. Kema boksing? Belê. Eh, destewane ev xwe zanyarî bo mar girtî. Baş e bersiva dirist e û her bijî. Çima pisyara dîv da? Belê. Ya Allah! Peykertaş û wênekêşê Îtaliyê navdar Michael Angelo bo nexşandina binmîçê seqfê kîş kenîseya mezin li Fatîkanê tête niyasîn. Xwedê harîkarî min be. Komenta vekene dibin. Dê Allah. Kî bersiva vê zanit ez ê carek alî pisyarê bihewexînim hevalên komenta. Baş e. Peykertaş û wênekêşê Îtaliyê navdar Michael Angelo bo nexşandina seqfê kîş Kenîseya Mezin li Vatîkanê tête niyasîn. Kenîseya Notre Dame, Kenîseya Pîtersê Pîroz, Kenîseya Sîstîn, Kenîseya San Marco. Bila sî bin. Sî, Kenîseya Sîstîn. Belê. Eger ya hosa nebû dê me hemiya efû key? Ha bro çi nîne. Diyala. Da sehkeyne bersivê û bersiva siya diriste siheta we xweş bi tevalên komenta. Komenta bigirin edmin dilêr bi xêr hatî ser. Komenta bigirin edmin. Amadeyî? Belê. Ya Allah. Mêjûwa xola qaremanên Ewropa da kîş yaneya werzişî zortirîn caran camê vê palewaniyê bilind Real. Paşayî tête niyasîn. Real İmparator. Madrid. Her bijî piştevanê kê Riyalê? Ah, erê erê taban. Fîdayiyet Riyalê ne ane. Her bijît. Çime pisyara dîv da? Belê. Ya Allah. Nav tomarên muzîkê de kîj, jenenyar û awazdanerê mezinê cîhanê, şiyanên guhlêbûnê ji destan lê sereray wê çendê jî mezintirîn simfoniyên xwe afirandin. Johann Sebastian Bach, Ludwig van Beethoven, Wolf Wellahî ev e ne pisyarên te kirîne tê de xemo. Wolfgang Amadeus Mozart, Friedrich Chopin. Xwedê min hakarî ew bit hêzdar. Harîkariya hêzdarî bizanîn dê çi bersivê gehîn te me. Harîkariya hêzdarî dibêjit bî. Bila bî bê. Keme bî? Bele. Piştrastkirina bersivê û bersiva dirist e û her bijî. Te mecalê harîkariyeka dî jî yê may. Baş e? Bele. Amade yî? Ah. Ya Allah. Diyar ya şetrencê da kîş pêk hate parçe bi tenê çêt bi şêwê lar xwar li ser textê yariyê biket. Hesp, qela, fîl, serbaz. Têgehiştî? Erê têgehiştim bes Xwedê ez nizanim çi çê çê tiştê li ser şetrencê nizanim bes. Ha tu neyê şarezayî şetrencê da. Tu çi du pisyarî jê bey? Eh ez dîşim. Bile. Dagirtina harîkariya xemoy xemoy heta piçek harîkariya me kirî ya 40 pisyara kirî. Ke cemaet lay bî wet bêjin. Hesab. Serbaz fîl fîl. Qela jê çûn fîl û serbaz Fîl. man. Fîl? Bele. Yala. Yê bêt xwe peyt ke eger ev ya dirist bû. Baş e? Bele. Ya Allah. Bersiva dirist ew her bijît. Xelatê te yê misoger e 20,000 Erselan gel me da. Yala xwe xwe peyt ke çar pisyar bi tenê man. Bele. Ya Allah. Kîj feylesofê mezin ê Yûnanî mamostayê Eskenderê Mezin û qutabxaneya Lîsiyom damezrand? Aristo. Aristo? Bele. Piştrastkirina bersivê û bersiva dirist e her bijît Erselan. Sihet xweş birayê min. Çime pisyara dîv da? Bele. Ya Allah! Kîj feylesofê Îngilîz bawerî bi wê çendê hebû ku mêşkê mirov di demê ji dayikbûnê de wek texteyeka paqiş ezmûn û dinivêsit. Thomas Xwedê John Locke? John Locke? Belê. Ez tu di felsefê de ez ku şarazayî. Ez telebê qanûn im. Du pisyar bi tenê man ha Erselan. Belê. Ta xwe zîrek ke ka di qanûnê de bi serkevî an ne. Du pisyar bi tenê man. Belê. Ya Allah. Amadeyî? İnşallah. Ya Allah. Ya Allah. Ew şanişîna biçûk û çiyayî ya ku wek dûrgeyeka di nav wişkaniyê de bi temamî di nav sinorên welatê Efrîkaya Başûr de hatiye gemarodan kîj dewlet e? Swaziland, Lesotho, Botswana, Namîbya. Yani çi harîkarî nîne? Çi harîkariyê dîne mom bes madem tu yê Hewlêrê yû hej badî niyat key bila hevalên komênta bersivê bigehînne te eger bizanin û xilas ha tu yê pisyara nehê. Memnûn ez me memnûn. Diyala hevalên komênta eger hîn bişên bersivê bigehînne birayê me yê Hewlêrê Erselan. Pisyar dibêjit ew şahnişîna biçîk û çiya ya ku wek dûrgeyeka di nav wişkaniyê de bi temamî di nav sinorên welatê Efrîka Başûr de hatiye gemarodan kîj dewlet e? A. Swaziland B. Lesotho C. Botswana D. Namîbya. Erselan bêjit ey xemû çi dibêjit? Ne ma ne te got xemû pisyarê zehmet in. Gama bîlê bide. Gama bîlê bide. Yani ne? Ne bîlê bide. Ê pa cemaet dibêjin ey. Ne bîlê de. Heke xusaret wî çi bit ez ê dimê. Ez ê diyarî dimê. Bilo. Bî. Dê Allah. Ê cemaet dibêjin ey. Ya. Bilo bî ez bêjim. Wallah cemaet dibêjin ey. Dê mana tu bêjî ez bî. Mana diriste ez bî. Bî bî ma çi? Ez bî. û bila hemî jî heke bijim te heke ne dirist bit ez ê diyarî dimê. Bila. Dilê te. Manê te got xem û te pisyarê zehmet dikirî dibêje biyê lê te. Ez bêminetim jî vê pisyarê. Wa. Ka bes bixwîne ka didî get an ne. Xelet ban dê çivî ne kure alemê bira. We'd bit ez diyariyê bidimê. We'd. Çi diyarî? Çi diyarî? Bes vê pisyarê tirî ez yarî kim ha. Çi diyarî dibêjte te? Ha 100,000 ez ê dim. Bes heke min dirist bû bawdî çi bêjit. Heke te dirist bidî bêjî ne te memnûn te çi dît bê? Ne ew jî stranekê bêjit. Dirist e? Stranê çi? Te jê Erselan. Soranî û Badînî. Straneke ama çi bêjit bila peyv ama stranekê bêjit çi bêjit bila an niqtekê bêjit. Dê Allah. Eger rast bit? Eger rast bit bî dêbîş an vêt goraniyekê bêjî an debêt goraniyek bilê yan debêt nukteyek bilê ke hemû man pê bikenî. Stranê bêjim bila. Dê stranê bêjî eger vî dirist bit. Dilê de. Ya Allah. Vallahi xamoy diriste cemaat komenta. Vallahi. Vallahi xamoy diriste. De Allah de goy Xuday nestrana kar selam. De bira çi bêjin? De me çekiş ceyi dere xatı pisyara dehi. Keyfa te? Badîno Soranî. Keyfa te Erselam? Xwedê dengê min gelek nexweş e. Ê bav ca te xwe li ser xwe kire mal bira. Bila bes piçek ha. Bila bes badînî bila. Bila badînî badînî. Dê Allah. Canê delala min keziya badê rabe biçîne serê Mehkovayiye. Her bijî Erselanê ezîz sehet xweş. Erselan tu yê li dimahî pisyar û pisyara dihê. Ya Allah. Û Dawid jî yê li vêrê. Dawid Te got bro te piştî piçek te got yani dimahî pisyar te gelek harîkariyê me dikî mane. Yo pisyara yazdê harîkariya biraya kem serçava bes eve tu ya dehê tu dê bi heqê xwe çî. A bila bila bila. bila. Te neh pisyarê bersiv dayîn û tu dê çiye ya dehê pisyara bêt. Eger hat û pisyara dehê te bersiv da ya yazdê dê gele harîkariya te. Baş e. Baş e. Baş e. Tu amade yî tu li pisyara dehê? Tacî sad. Sadî sadê. Bismillah. Ya Allah Erselan ji Hewlêrê digel me û inşallah bibite êkem kes ji Hewlêrê digel me da û xwedan xelat. Û ya Allah kesekî Silêmaniyê digel me yê beşdar bûyî xelatê mezin nebiriye bes yê bûye xwedan xelat. Tu dê êkem kesê Hewlêrê bî digel me beşdar bit eger tu vê bersivê bidî. Ez serbilindî me bû Hewlêrê ha. Ya Allah wallah dê biya serbilindî bû me Hewlêriya. Amade yî? Amadem. Ya Allah bi navê te. Bêjet Selaheddînê Eyûbî ew serkirdeyê mezin yê ku dîroka Îslamê bi pîtên zêrîn nivêsî. Piştî rizgarkirina Qudsê di şerê Hetînê de yekemîn gotara eynî li mizgefta Eqsa bi destê kî zanayê navdar hate xwendin. Mihyeddîn bin Zekî Qazî Fazil ibn Qudame Îmadeddînê Efsehanî. Xwedê ev e gelek zehmet e. Şeş, pênc, çar, sê, du, Bila ey bit. êk, Mehyeddîn bin Zekî. Bele. Û eger ew nebû dê me efû key? Ha bira çinî ne. Ya Reb Ya ew Allah. bit. Ya Reb ew bit. Ya Rebbî ew bit. Amin, Xwedê ez jî amin. nizanim. Ya Rebbî ew bit. Ewa! Her bijît Erselan, her bijît ezîzê min. Êkem kes ji Hewlêrê gel me beşdar bit û bigehte pisyara yazdê. Erselanê ezîz siheta te xweş bit û her bijît. Cêgay şanazî bo Hewlêriyekan. Her bijît. Rastî badîniyeka geleka tox û badîniyeka geleka baş kekê Erselan it axvit. Û seredana me kir li makê. Te bi tenê gulek firê kir mane Erselan? Xwedê min gelek tişt firê kir bes ev cara yanî gulek Ev cara bi gulekê hate makê. Tu gel bi xêr hatî ser her du çava. Êkem kes gel me beşdar bit el bajêrê Hewlêra paytext. Û hosa baş çito gehişte pisyara yazdê Erselanê ezîz. Cihê şanaziyê ye bo hemiya. Komênta vekin admin da ku piştevaniya xwe bo Erselanî diyar ken. Xwedê hîn hemî dilê min in. Komênta vekin da ku piştevaniya xwe bo Erselanî diyar ken û Erselan vê ra biçit. Bro hîn dilê min in Xwedê. Badîna sehekê ez bêjim ez gelek heş xelkî badîna dikim ji ber tiştê dosa. Ezîzê min ê ezîz. Dilê min î. Yala piştevaniya hewe bibînim bo kekê Erselan hevalên xweş divî. Diyala bira. Her bijît, her bijît, her bijît, her bijît gelê xelkî. Her bijît. Dê çîne dumahîk pisyar Erselanê ezîz. Ya Allah. Xwedê ez ê tirsim. Dumahîk pisyar ya tirse Erselan. Pisyara yazdê ya Gelek zehmet e. Xwedê ya zehmet e. Ay. Erê wala. Bra lazım Xwedê lazım tu harîkariya min kî. Ne muhawila keyn inşallah. Dawit tilvêrê Dawit waç. Dawit bike bike hediye û bû Hewlêrê. Hewlêr. İnşallah inşallah. Ama çi Dawid Elvêrê were Dawid te çi heye bo Erselanî were. Gehişte pisyara yazdê û inşallah hemşên demjimêrê pê bidin. Dawid xêr hatî ser çava. Xêr hatî bira. Aleykum esselam ve rehmetullah. Tu gelem xêr hatî. Dest xweş dest xweş bo wê hêza harîkariya fûl kin bila demjimêrê bibet. İnşallah dê hemî mihawila kêm bibet. Hemî hemî mihawila kin. Dem jimêrê bibet modemî hevlêre û bodînan xoş divêt em ji xizmeta wî keyn. Memnûn bira memnûn. Dema çî dikem ev kesê digel me dibine sponser jî aha wisa dilê wayê fireh û Memnûn, hez dikin memnûn. harîkariya xelkî bikin. Ezîzî hêzar Mal û ezîzî. mezelê tava Dawidê Çavê te Ezîz. maç dikem Her hêzar. sax Birayê min bî, î tu her ezîzî. sax bî. Ser serê min Dawidê Ezîz, ser her du çavêt min birayê min. Memnûn bira. Ya Allah, hem çîne dumahîk pisyar. Erselan ez li pisyarekî digeriyam, li Hewlêrê bi dest min bikevit, min gote biraderekî jî pisyar nedak min. Vêca ev pisyar e, madem tu hecbadîniya dikey pisyar bi me Behdînan ve ya girêdaye. Ev pisyar e hêşta belav nebûye û ez bawer dikem gelek ji xelkî nizanin. İnşallah dê zanyarî li def min jî ya peyda bû û dê li def xelkî hemiyê peyda bit ka ev Yani gelek gelek zehmet e. Gelek ab zehmet e. Ev e kî êkem kes e ev tişte kirî. Kî? Em dê hemî mihawila keyn, harîkariya te bikeyn, bi peywendiya, bi komenta, bi her şiklekê hebit. Bila. Ev pisyare dîsa ve bi Zaxo ve ya girêdaye. Zaxo. Zaxo ve ya girêdaye. Te heval Zaxo hene? Û gelek. Gelek. Û dê pisyara gelek a key înşallah hêşta em neçûyne pisyarê. Hevalên xweştivî komenta veken hînt amade ne bo vê pisyarê. Yala hîn hemî hazirin bo vê pisyarê. Hemîd hazir in? A a a a belê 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 yala yala ya Allah komenta bigire admin da ku biçîne pisyarê o ya Allah hep navê te Ya Allah. Erselanê delal. Xwe mirtah ke tu yê tirsî xwe ji dengê Xwedê te na agir. bira mirtahî çi? Xwe mirtah ke bi nîveka dilê xwe. Birayê min. Xwe mirtah ke. Okay, okay. Dê Allah. Biraderî Soranî live share ken bo biraderî xwe tan bibînin ke kesêk lêre ye xelçî Hewlêre Hatiye, gehîştiye pisyarî yazdem û dumahî kotayî pisyar. Hezekem hemû tan hawkarî kak Erselan bikem. Baş e, kerî Erselan le ser ême rabû. Lekin ême niye hîç kerêk. Çunke zor hawkarî Erselanim kir. Ew cahî tir tabiî êwe, biraderî Soran. Baş e, biraderî Hewlêr û Silêmanî û her cêgakî Kurdistan. Amadeyî? Belê. Bismillah. Ya Allah ez ez ê çime vîdeoyekê paşî deyîne pisyarê. Erselan hatim mirtahî. Baş e? Bile. Dê Allah hevalên xweştivî piştî vê vîdeoyê dieyne pisyarê û tu amade bin. Allah dê were Erselanê ezîz. Ya Allah. Em da biçîne pisyara dîvda û ya Allah bi navê te. Ya Allah. Dibêjit êkemîn kes trombêl înayet Zaxo da. Û hatin û çûn lê kirî bi trombêlê kî bû? Xwedê ez kî vat. Êkemîn kes trombêl înayet Zaxo da û hatin û çûn lê kirî bi trombêlê kî bû? Enî navê wî? Belê. Aha. Çi komentê vekey? Komentê carê dê vekeyn. Bêhna xwe fireh ke. Tu pisyarê gehiştî? Belê belê. Yekemîn kes kes seyare hîna bajêrî Zaxo hatin û çûn betrombêl yanî li betrombêl lê xurî. Wa wa peydalên be soranî waniye? Bele bele bele. Tê ez te dikim. Eh. Navî wî çi ye? Xwedê. Abu elo. Were biraderekî me yê Soranê geştiye pisyara 11 û pisyar bi Zaxo va girê daye. Eger tu bizanî paşharî bike. Ev tu bizanî pisyarê. Tu dizanî? Ha? Dê pêstirkeyî, dê çawayî? Dê bêna xwe fireh carê were pêşeke kabirayî neyîna der bersiv em dê te yî nemayekê paş belkî bersivê bikeyî. Bira ekî yani ça bêjim Soranê pênc benabang e. Wallahî debêt li ser wextî xwe benavbang bit. Yani nûke. Çi tişt nîne bi navê wî? Wallahî wa bizanim. Navê yek zanî navê babê wî çi ye? Ez dê harîkariya te kem her tiştekî da muhîm tu pisyarê gehiştî. Bele. Tu baş tê gehiştî. Tu çi hema navekî ji dev xwe bide me belkî bi derkevite. Hema navekî ji dev xwe bêje. Na, navê Kurdî an Erebî? Ez ê bi te sehkemê. Dê bi te wî jî bêjim. Baş e? Yanî navê İslamî yê nizan çi. Baş e. Navê ez ê carê paş wê nêzîkem baş e? Tu çi navekî vê gavkê hema bêjiya min? Çi nav meselen zaxoyê min şe ku hevalên te tu bizanî navê we ew e? Xwedê. Nizab Xwedê çi nizab. Çi tişt nîne. Tu çi navekî ji dev xwe bêjî? Ehmed. Ehmed. Bele. Hêkemîn navdaya me de ez dev xwe binvêsim. Êk. Ehmed. Baş e. Tu çi peywendiyê bi kesekî bike yê zaxo bêjiyê evê pisyarê jê bikey Erselan. Na na Xwedê nuke kes nîne. Çawa kes nîne? Nuke kes nîne nizo kes yanî nizo. Te got min biraderê li zaxo heyî. Erê min gelek hene bes ne wisa nuke nizo nivîstîne çawa ne. Telefonê bû bike belkî hişyar bit. Erselan. Lê بس nuke بس موبایل nîne bes ev mobayle heye xilas. Mobayle kamal êkî hêrve wêrve. Hemî nivîstîne. Ebed. Na wallah. Yekî ji xew rake babo saeteka dereceyek dê wergirî. Yekî ji xew rake bijî ka bes telefona xwe bide min şolê pê. Bila deqekê. Mayka xwe bigire yekî ji xew rake. Bila bila deqekê. Diyala. Yalla mihawile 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 tu yê li xelatekê mezin. Nîne nivistî. Ji xew rake. Eh, hevalên xweştivî û kesê temaşeyê me dikin. Dibêjit, êkemîn kes trombêl înayet zaxo da û hatin û çûn lê kirî bi trombêlê kî bû. Zibar dikem zaxoyê li vêrê heyn û ew bi xwe jî bersivê nizanin heke ez yê xelet nebim. Hindîş me bêt di xizmeta hewekeyên Xwedê hez ket. Hindek zanyariya dikeyne pisyara yazdê de taybetî bi me behdîniya ve digirêdayî bin, melumatek li dev min zêde bit, li dev hewe zêde bit. 4-5 pisyarek me kirine tê de û şinî xelk pê dihesiyêt ku ev e ew kes e. İnşallah em şiyabîn xizmeta hewe bikeyn û eş hindek cewêt nexweş û wekî dibêjin kawdanê tem tê de diborîn me hîn îna bine cewekê dî û em hemî pêk ve wextekê xweş borînîn û hindek zanyariya lêkodu zêde keyn ji pisyara yekê heta ya yazdê. Hevalên xweş divî eger zehmet nebit serî pirex navê me ve. Ev kesê di gavkê temaşey me dikin. Serî pirex navê me ve. Yê em follow nekiribîn, mitabi'e nekiribîn, bila me follow biket û mitabi'e biket û pêk ve tila xol binê şaşê biden. Da ku bişên liveê me like ken heta Erselan bersiva dirist digehîn te me û bînit. Xelatê yazdê yê here mezin bê te dan bi kekê Erselan ji layê Dawid Waç ve. Û her xelatê di hosayê di biha giran dê bi heweyên hêja û xweştivî êne dan înşeallah heta dumahîka Remezanê. Bihayê vê Rolexê 420 hezar e. 420 hezar bihayê Rolexa super super quality GMT. Ev Rolexê em dikeyne diyarî bo bernameyê hêzdarî, bernameyekê gelekê serkeftiye, bernameyekê gelekê cê xwe da her şev live vedikete ve. Her kesê pisyara 11 Bersiv da dê ev Rolexê bite diyarî, Rolexa full full quality û bihayê wê 420 zar e def min. Li hemî ciha jî here pisyar bikin bizanin ka def min erzanî ye an ne. Em dê rabîn vê Rolexê geyne diyarî û bernameyê hêzdarî. Vê ca vê Rolexê dest xwe neken û bigehine pisyara 11 û bibe xudanê xwe vê Rolexê. Her hinde Dawidê Ezîz, spas bo te û harîkariya te û harîkariya kakê Bax û harîkariya. Lava Swîd. Xwedê bira ew jî got ez nizanim. Yani nizanim çi ye. Te pisyara yekî kir? Erê wala. Te telefonek adî înal def me peywendiyê pê bikey? Na Xwedê def min e nûke niza def babê min e. Ew jî nivîs. Bro, Xwedê nizan yanî ev e gelek zehmet e. Zehmet e. Xweda em ev welûy bînîn. Navê Kurdî ye. Eza Yani xwe çawa? gel me da bizanîn ka dê çi bersivgehên te me û ka dizanit yan jî nizanit. Dizanit. Ayza canê. Ser her du çavên me çawa nî. Ez dê zaxoya în me harî te Erselan belkî bizanin. Bila. Dê Allah. Ebû Elû bi xêr hatî. Êdar vî çavê min ezîzê birayê. Ser her du çavên min. Ebû Elî tu bersiva vê pisyarê dizanî? Çi dibêje û çi ye ew nam? Bêjit yekemîn kes trombêl îna di Zaxo da û hatin û çûn lê kirî bi trombêlê kî bû? Salar spas. Selam aleykum. Aleykum esselam Nebîl Zaxoyî bi xêr hatî. Aziz bira salam me. Tewara Erselanî were. Xêr hatin bira. Ê Ebû Elo tu çi dibêjî? Vallahi ev صعب Erê Xwedê. Zehmet zanê sên ewadiya bû deyne. Dê hêviya Xwedê dê harîkên heta dimayke bes tu carê Ew bersivekê kes ke. sewara îno Zaxo? Belê. Hazim bek bî. Hazim bek. Hazim bek. Tu dê vî navî helbijîrî Erselan yan ne? Ev ê Nebîlî gotî. Hazim bek. Wala meqûl e be. Min vê Qewî ye. piçek piçek bo min sehiltir ki yanî har harîkarî yanî Bila niza bila Kurdî Erebî Ev e me Zaxoyî tewara. Hazim bek Kurd e bakî ye. Bila ew bî. Hazim Hazim bek. bekî li ser zêde keyin. Belê. Belê. Do. Hazim bek. Hazim bek. Sala çendê seware îna bû di Zaxo da evî kesî Nebîlê Ezîz? Emrê Xwedê kirî wisa bizanim yan yê sax e? Mala be nema ew mirov. Eger emrê Xwedê kiribit Xwedê jê razî bit inşallah û rêz û silavên me bo malbata we hemiyê. Ew xudanê Zaxo bîn hêzdar. Rast e. Nebî. Sala çendê evî A bira. kesî sewere înayet Zaxo da trombêl. Tu nizanî? Ma da sor jî. Belê. Da sor jî divê tamam bes nav. Bes salê bêje min eger zehmet nebit. Xwedê Xwedê min gele carê girî bes Xwedê ez bîra min nema rastî. Dê şî bisyar key bû keke Erselan? Xwedê 1920 û tiştek. Zor. 22 ê. Ez nizanim Hazim bek vêgav kê ve navê da me belkî yê dirist bit belkî yê xelet bit. Xwedê ez nizan Hazim bek kî ye. Hazim bek ew nav her dirist e ema piştrast be. Bes kî salê îna de em vê nizanin. 1922 sare hebû hebû elo. Başkî bes xwe ne ez sayiqê wê bî mala. Ev vê rahmetî li bavê me saxba bû me got ba ev be. Ji bîra me çû. Wextê Brîtanî mane ew ê Hazim bek. Xwedê. Nebîlê bû te lê diyarit ka dî çi bêjim. Hazim bek ser zemanê Brîtanî. Brîtanî erê. Zemanê Brîtanî. Yani 1920 heta mesela 30 40 Hevalên xweştivî li serî bi rex navê me ve me follow bikin eger zehmet nebit. Hevalên ezîz. Xwedê baba ev qewî ye agir e birayê min ser xeter e ber. Goka Hazim bek kurê xwaletê meqûl e gelek. Bes eva salî Xwedê ez em telefona dustêkeke ronek. Baş e. Bira hevalekî min bêjit İbrahim Xelîl. İbrahim Xelîl. Belê, ha ji ber ew cihet İbrahim Xelîl. Ibrahim Xelîl ev e sê nav. Ibrahim Xelîl şare ema xema navê wî Ibrahim Xelîl. Bila ew nave jî me lê zêde kir. Ev wel. Nebîlo FIFA Ebû Welo spasiya hewe dikeyin bi beşdariya hewe gel me da. Hîn ezîze xêr hatin ser çava. Ser ser. Harikariya wî bike bira em xêr hatin ser çava madem bîna bêza xwe harikariya wî bike. Ser çava. Zer serê min. Kesekî dî belê. Bibore. Bira salê bûyîş nav de bîne der. Dirist e? Bes bila nabî bêjin. Ne ne salê nabêjin. Bes ev kesê nebînî got. Salê neke. Ha hizra salê neke bes nave bira. Ha bes dê navî bûy bêjî. Navî bêje bira û hema tu bûte deh nav ixtiyarat bixwe deh nava bêje. Ha heta vê nava bêje heş Heş ku navê vî hêzdar badîne, navê min Xemo ye. Vêca bixwe navê Kurdî bêje. Tu azadî heta deh nava. Te harîkariya komênta divêt yan te divêt kesekî divê demakê harîkariya te bike? Ne tu çê komêntî vekey an ne? Ez dê şêm bes tenûke kesek heye bê demakê harîkariya te bike? Na Xwedê kes nîne. Te kes nîne. Na. Ez bo te komênta vekim. Bila. Du nava jî bi xwe ji komênta jê bigire. Baş. Dê ala hevalan komênta vekin da ku harîkariya Erselanî bike. Heval dest xweş birayê min. Bêjin Hezim Beg. Kî? Hemî bêjin Hazim Beg. Hazim Beg. Roj hat dest xweş. Ew nave te yê gotî. Heval dest xweş. Du navî dî jî bigire. Bil. Ha wê bêjêt avan berwar bêjêt Xwedê ez dizanim salê jî dizanim bîne maykê. Tu çi ew bînî? Kî dibêje? Avan berwarî. Evand, evand. Avend berwarî? Erê. Ka avend berwarî? Xwedê niza kî ve çû. Ka avend berwarî, avend berwarî ez nabînim wila. Xwedê çû. Hazim Beg 1895 Hmm. Hacî Şaban jî. Tu çi binivîsî? Hacî Şaban. Hacî Şaban. Hacî Şaban. Eve çar. Ya pêncê? Hêzdar. Zahmît bêjin ez dizanim ez dizanim. Cematet komenta belkî xelet sehbetê tê bikin. Hêzdar wê bixwîneve bûana. Bira xwe bidenê. Goy xwe bidenê bira. Salê Me sal nevid. Hînê salê çê dikin Hazim Beg sala 1895 heta 1954. Ez ê bêjime heve jî bi lêborîn ve ew bersive nîne. Çêdibit Hazim Beg kesekê diyar bit û berniyaz bit û destê wî yê fireh bit û yê zengîn bit li ser wî wextî. Baş e, bes bersiv Hazim Beg nîne, tekîda xwe li ser Hazim Begî neke. Ev e harîkariyek ji tef min bo cemaetê di komênta jî û bo kekê Erselan jî. Tekîda xwe li ser Hazim Begî neke. Hazim Beg nîne. Dirist e bira? Sal jî nav de nîne. Êk carek bê sala hendê ev tişte nîne bira. Êk car navê salê neyne nav ra. Bes navê nava bêje bira. Heke hîn harîkariyê bikin bes navî bêje. Ah, heke hîn harîkariyê bikin bes nava bûyî bêjin. Ne heceyê salê û nizaçî û nizaçî ne. Bes navî ixtiyarat ke. Ev axir harîkarî jî bûyî. Heval dest xweş. Memnun memnun. Hemîd bêjin ez dizanim ez dizanim bes. Nizanim. Kî dizanit? Lawî dest xweş reham. Ez Arî Berwarî. Hacî ne ave ne. Hecî Şaban. Min ew got mane. Hacî Şaban belê te yê gotî Hacî Şaban. Ka Zaxoyî li vêrê hene alîkariyê bikin. Karwan dest xweş. Zaxoyî hene harîkariyê bikin bêne maykê. Aram dest xweş. Hemdî Paşa. Hemdî Paşa. Ka Hemdî? Ev jî binivîse. Ha, evî jî binivîsim. Na na binivîse. Hemdî Paşa. Ev e pênc. Te pênc Ew navê wextê dîma. Osmanî û niza wisa qedîm kevne. Kesekî Zaxoyî li vêrê heye êkê mezin bi rex ve bit. Yê dan emir. Bila reqem çarekê çêket. Şemdîn Axa. Şemdîn Axa. Wî jî binivîsim. Bila Şemdîn Axa. A. Şemdîn Axa. Kesekî Zaxoyî li vêrê heye dan emreke bi rex ve bit. Diyar bi xêr hatî. Diyar. Xêr hatî bira. Xêr hatî Diyar. Selamu aleykum. Aleykum esselam ve Mam rehmetullah. selamet kak Hêzdar. Ser serê min bira bi xêr hatî. Wallahi kak Erselan sedan 75 hena xeyata. Aa, والله برا ما من نازم استا بالضبط شيء. ئەم هەری ئەو وەڵای هەولێرێ حەنا خەیات نازانم. لە وەختی بەناوبانگ بووە و دەستیشی ڕۆیشتیە دەرێم حەنای خەیاتیش زیاد کە. هەر ئیزا خۆیان عامە. بەرێ بەرێ. کێ؟ حەنا خەیات. حەنان خەیات. حەنان خەیات. حەنان نا حەنا. حەنا خەیات. لە کوێ لەگەڵمانیە تو؟ وەڵای ئەمنیش باوریم هەی هەولێرێم. تاو دوو برای هەولێری. سپاست دەکەین بۆ تەواو هاتنت. بۆ گوتی هە بەس دیار. زاخۆ هاتی یارمەتیتان. تەواو برای من سەرچاوم خوات لەگەڵ خێر بێ. بەخێرات، سەر دەست سەرێ خۆش من. برام. سەر هەردوو چاوت من. دەست خۆش برام. کەسێکی زاخۆیی دان ئەمرێک پرەخ بت برا ڕقم شەشەکی چێکات کەسێکی زاخۆیی دان ئەمرێک پرەخ بت. ئەها ئێکێ ناوی کۆڤان ئێسە بێژێت من معلومات هەیە. کەسێکی زاخۆیی دان ئێستا. ئەمرێک پرەخ بت برا. ئەڤە چیە شەش چۆر نووسە. ئەی ئێس خێر هاتی سەر چاوا. خێرندار بی سپاس. سەر سەرێ من. دێ شێ سڵاو. یاریکاری ئارسەلانی کەی کەسێکی دان ئەمر دەفتە هەیە؟ خودێ دیت پێزانیت من سێ کەسات زانم کەسێکی یەکیشوان دان هەیە ئەمر دەفتە هەیە؟ خودێ با دیت بابێ من گوتی گوت ئان شەمدین ئاغایە ئان حەمدی بابایە یەکیشوان هەر سێکە. شەمدین ئاغا مەیە نڤێسا یێدی؟ حەمدی بابا. حەمدی بابا. ئەڤە هەشت چۆن. گەهشت ئەف هەر سێ. گەهشت برای من سپاس بۆتە. ممنون برا ممنون. سەر چاوت من برای من گەل ئەف خێر هاتی. ممنون. ئەی ئێسێ عەزیز سپاس بۆ هاریکاریاتە. سڵاوی گەلەک سپاس. سەر سەرێ من. کەسێکی دی هەیە بێت هاریکاریا ئەرسەلانی بکات؟ بێژن حەمدی نین. کەرم کە ئالان زاخۆیی کەسێک بێت هاریکاریا برای مە بکات. دەست لاو ترسینم. برا بخێر هاتی. سەرچاوی مرۆشی. چاوانی سەر سەرێ من. Belê bira. Ê bira, te nisa te reqemê firê kirî, dê harîkariyê çi şey bikey? Harîkarî Hacî Qadir Axa. Hacî Qadir. Qadir Axa. Belê. Geş birayê min. Spas bo te. Tamam. Azîzî. Temaş dikem ser çavê. Dest hoş bira. Eh. Xwezî te tu bi xwe Erselan tu bi xwe şiyabay te kesek jê girt ba şîna min da memnûn. Ewî çi nav got? Xwe tê nizan kî bî. Çi nav got, çi nav got? Çi nav nizan Xwedê. Ha, xwe te nezanî jî ey mala te. Were Tahir Gulî. Ê Tahir. Tahir Hêzat Gulî. baş e bira. Ser serê min xêr hatî. Xêrandar bi spas memnun. Ser çavêt min. Tu çi bersiv digehînî? Xwedê Ahmet Ramazan e? Ahmet Ramazan. Belê. Gehiş bira. Bila memnun malata. Temaş dikem ser çavêt min. Xwedê ji te razî be spas. Ya ve dilê min e. Heva deh nav gotin. Hevalên komenta. Ez dî biçek adî bu hewe nîzik kem. Şiwan neh navêt hewe gotîn Ehmed, Hazim Beg, İbrahim Xelîl, Hacî Şeban, Hemdî Paşa, Şemdîn Axa, Hena Xeyat, Hemdî Baba, Ehmed Remezan çi şiwan nînin. Çi şiwan Çi ji va her niha nînin. Ez dê bi hewe piçek adî nêzîk kem. Keseke li ser wextê xwe axa bû. Axa. Belê. Norsî bê pîn bê zehmet. Axa. Xwedê ev e gelek gelek zehmet e. Keseke li ser wextê xwe axa bû. Bes telefona bo min eken hevalan zehmet nebit bira. Te çi nav bixwe jê girçe axa? Xwedê axa hecî nav e. Baş ez ê biçek adî nêzîk kem bo heve. Bila. Cima edit komenta guhê wel min e. Çêken ê. Tu wextê xwe de axa bû û axayê Kiçaniya bû. Kiçanî. Kitanî çi? Kiçanî eşîret e. Ha kiçanî. Belê. Axayê Kiçaniya bû û yekemîn kes e seyare înayet Zaxo da. Kî dizanit kî yekê dan emir bi rex ve ye bêjtê ev e kîş axayê Kiçaniya ye li ser wextê xwe. Hecî İbrahim Axa? Hecî? Hecî İbrahim Axa. Hecî İbrahim Axa. Ev e çû 11. Xwedê ek bêjit Hecî Misto bû corî sare Ford Mizaçê Hecî Misto. Hecî Misto. Tamam. Ev e du 11. Axayê eşîreta Kiçaniya bû. Dumahîk çar nava vî tu bigehîniya min li vêrî Erselan goyê xwe bidê. Baş. Navekî dî bo min jê bigire. Erselan. Okey bila deqek. Xwedê. Nave. Rêz silav û malbata van hemiyan ev navê digotîne min eger li pêş me bin rêz silavê me qebîl ken. Yusuf Aho. Yusuf Aho. Yusuf Axa. Eve 12. Eve te 12 nav gotin Erselan. Hevalên komenta harîte kir 12 nava. Ez dê dumahîk mecal û dumahîk derfet deme te. Ji va her 12 navê digotin Ehmed, Hazim Beg, İbrahim Xelîl 3, Hacî Şaban 4, Hemdî Paşa 5, Şemdîn Axa 6, 7 Hena Xeyat, 8 Hemdî Baba, 9 Ehmed Remezan, 10 Hacî İbrahim Axa, 11 Hacî Misto, 12 Yusuf Axa. Hemî xelet. Van bersivan hemî xeletin. Erê wela. Li dî vekolîna tiştê me kirî. Baş e? Ez dê mecalê sê navî dîp tenê deme te. Sê navî dîp tenê. Baş e. Min gote te axayê Kiçanya bû li ser wextê xwe eşîreta Kiçanya. Hevalên pêşlayvî. Min komêntê têlan nevekirî bû Erselanî heta vê deqê. Min divêt Erselan bibin. Eger gelî zaxoyiya hîn harî Erselanî neken Erselan nabe. Ez dê ji va sê ixtiyarata çiko 12 navê digotîn û kesê vê gavkê digel me beşdar bûyî min nehêla ji 10 tişta zêdetir bêje tu ji 10 nava ji 10 ixtiyarata. Bes min bû Erselanî ji 12 jî bûran dike me 15 û du mahîk me can. Xwedê ek bêjit Hacî Tîlî axay Kiçanî. Goya xwe bidê. Axayê Kiçaniya e. Ereb, Ezam, Axa Kiçanî. Ev tenê navî ma. Aynî çawa? Ereb, Ezam, Axa Kiçanî. Tenê navê ewil ma. Navê duê min got, navê sêyê min got, navê çarê min got. Navê yekê bi tenê ma. Eger zaxoyî harî te neken dê bi keftiyê hejmarê. Erê Xwedê. Erê. Hemî nav kî bêjin nizanim Naif Tahir Min çend nav gotin? Min Xwedê min çar min çar nav gotin navek tenê ma. Erê wala. Navekî jê bigire bi xweş. Sê nava jê bigire bi xweş komenta. Hacî Tilî. Hacî Tilî. Tilî. Hacî Tilî. Têlî. Ê. Navekê dî? Tahir. Tahir. Belê. 15 û du mahîk nav. Behra çi bêjin Tahir. Te got Tahir. Ah, erê tamam. Muhammed. Axir Muhammed. Navê pêxember. Selavet Xwedê ser bin Muhammed. Ya Allah. Di navê dî jî bû de. Du nav e Xwedê memnûn bir. Zor gelekin gelek gelek gelek. Cemaet dilkê xwe serî firêken eger zehmet nebit. Serî pirex navê min be dilkê xwe pirteqalî firêken. Barış me adminya te ji te wergirt da ku çi komenta pîn nekeyt ber layvî ra. Dê ez pirsiyarekê dikem. Baş e? Eh. Bêj o biçî ço. Dê ala du navê dî. Du navê dî. Dawid. Dawid. Êk nav ma. و eger bersiva dirist nebû dê bi keftiye hejmar Erselan. Baş. إسماعيل وخلاص. İsmail û xelas eve hevde nav. Ya Allah. Pisyara me dibêjit yekemîn kes trombêl îna zax û daw hat nûçûn lêkirî bi trombêlê kî bû? Bersiva yekê Erselanî daye me Ehmed, ya duwê Hazim Beg, ya sêyê Îbrahîm Xelîl, ya çarê Hacî Şeban, ya pêncê Hemdî Paşa, ya şeşê Şemdîn Axa, ya heftê Hena Xeyat, ya heştê Hemdî Baba, ya nihê Ehmed Remezan, ya dehê Hecî Îbrahîm Axa, ya yazdê Hecî Misto Mistê, ya duwazdê Yûsif Axa, ya sêzdê Hacî Têlî, ya çardê Tahir, ya pazdê Mihemed, ya şazdê Dawid, ya hevdê İsmaîl. Tofan spas ezîze min. Ya Allah. Nîşandana bersivê kilîk kem. Bele. Arsalan. Bele. Û eger tu keftî? Bila çinîne. Ji va 17 ixtiyaratê te dayne me heta 11 heta 11 min gote te çi ji van nînin. Yani û hemî piştî hingî min gote te du navî dî bide min ê navekî dî bide me efû axayê kiçaniya ye. Piştî hingî min gote te sê navî dî bide min min bo te nav gotin min gote te sê navî dî bide min wane? Belê. û sê navî dî bide min û min navê sêya got navekî bi tenê ma. Belê. Ji Yûsif Axayî û Hacî Têlî û Tahirî û Mihemedî û Dawidî û İsmaîlî sê caba bûn bîne derê. Êk ji wa dirist e. Keyfayî hat piştî zaniya dirist e. Ere wallah. Yala. Tu çi bêjî? Belê. Navê Ji Yûsif Axay. Yûsif. Ji Hacî Têlî. Hacî. Ji Tahirî. Tahir. Ji Mihemedî. Mihemed û İsmaîl. Ji İsmaîlî Dawid jî me jê îna der baş e. Ji Yûsif Axay, ji Hacî Têlî, ji Tahirî û ji Mihemedî û ji İsmaîlî ji va her pênca sêya bide min. Sê. Aha, yani sê nav. Sê nava ji va bide min. Bijî Bile, sê nav. bile, bile, bile. Ya Tahir. Tahir êk. İsmaîl. İsmaîl du. Muhammed. Muhammed sê. Bele. Eger xelet bû dîl me borî. Erê bira çinî ne Xwedê her wisa yani beşdar bî xweş e. Hêzdar. A xemo dê hêj tarîkey. Min zanî tu Ez dê harî Xwedê ez bêna me teng bîm. Xwedê min vê tarî dikim gelek. Min divêt bibe Sê nav Ya ez memnûn Ha. Xwedê ez memnûn. Sê nav gotin mane. Belê. Belê. Navekê şiwana bixwe jê jê be êke dî deyne cihê wana. Yani çawa? Dê ala. Navekê Bila şiwa ne ew e ew ê te gotî. A. Te sê nav gotin êk Belê. şiwana jê derê xe êke dî Sê deyne bit cihê wana. her sê ne ew bin yê te gotîn. A. Êkê şiwa dê bite Bes jê bila. beyn dê yekê A. dî bêjî. A. Tu çi ev pênc navê bixwînî? Bila. A. Mihemed nîne. Mihemed nîne. Belê. Mihemed Nebî. Navekî têne cê Mihemedî. Navê navê Diyala. Bes Xwedê min ji bîr kir navê wan çi bî yanî. Te kîşk û kîşik gotin. Min got Tahir, İsmail, İsmail, ne, Tahir, İsmail û Mihemed. Tahir, İsmail, Mihemed. Mihemed nîne. Belê, Mihemed nîne. Mihemed Belê. Tu dişêyî Hacî Têlî biket nav da, tu dişêyî Yusuf Axa biket nav da. Hacî Têlî. Hacî Têlî. Hacî Têlî. Eger ez bijime te ew jî nîne. Ew jî nîne. Xwedê Dawid ne nizar. Xelat neke ha. Goda te axa ye. Hewil te. û axayê kiçan ya ye. Û te navekî daye min Yusuf axa. Belê Yusuf. Ê û te nekire di nav de bû. Yusuf Xwedê nizar. Bes deqekê. Ehmed nîne. Tahir. İsmail jî nîne mane. İsmail jî nîne. Yusuf. Hevalên xweştivî û biha giran 6300 bînerê digel me. Her kesekê Yusuf axa tu dibêjî. Bila. Her kesekê li vêrê ageh ji me hebit 57 spas. Her kesekê ji vêrê ageh ji me hebit min divêt bêj me hewe sîbûy me یک دقیقه Ez yê bûy me midîrê wekaleta Mok Starmêna El Kurdistanê hemiyê ya bi ser şerîka TikTokî be. Her kesekê mişkîlekit hesabêt xwe da tekantê xwe da hebin, her streamerek bit ev ê live vediken, her kesek bit it şêt peywendiyê bi min biket da mişkîla tekantê wî da hel kem. Bes şertekî bê te di wekala me da. Anku min wekaleta Mok Starmîna wergirtî ji TikTokî Ji ber ku xelek gelek qest kete min û xelk gelek seredana me diket û live me da û şerîka muk star mîna bawerî bi me îna û em kirîne midîr û wekîlê xwe li Kurdistanê hemiyê. Baş e bira. Ca her kesekî mişkileke tekantê xwe yê TikTokî da hebit bes ya meqûl ne ya ne meqûl bit. Dê bû çareser kem inşallah. Bîdarîm vê rêkê pişêm xizmeta hewe bikem. Baş e? Eh. Erselan da beyne ser babetê xwe. Yê yekê te got kî? Tu dê kê yekê ye yekê? Ji wan navê te gotîn. Tu çê bez yani ev pênc navê dumay bûm bixwînî? Yusuf Axa. Belê. Te got Yusuf Axa te got Hacî Têlî te got Tahir Mihemed Dawid. İsmail me gote te nîne. Bila Yusuf Axa be. Yusuf Axa dike yekê. Belê. Yusuf te kirê yekê. Yê duê? Têlî Axa. Yê duê te kire Têlî Axa an Yusuf Axa. Yusuf Axa yekê Hacî Têlî. Yusuf Axa yekê. Hacî Têlî yê duê yê sê. Hacî Têlî. İsmail. Tahir kî ve çi feqîrî? Tahir Çi lê kir Tahir? Bila Tahir ne ek ew Yusuf Axa. Paşî Yusuf Axa. Paşî Têlî. Paşî Hacî Têlî. Hacî Têlî. Sê İsmail. û Tahir? Ew Tahir efu efu Tahir. Careka dîxîne ve. Baş bîr neke. Yusuf Belê. Têlî. Yusuf Axa. Hacî Têlî û Hacî Tahir. Hacî nîne Tahir tune ye. Ev belê. Hevalên komenta hîn bêjin kîş bersivê ji va dirist e. Komenta veker min. Û da ez çime bersivê. Hîn bêjin kî şik ya dirist e. Hemî bêjin Tahir. Hemî dibêjin Tahir. Belê. Wek ez bêjim ne ew. Destê te bi çi yeke nederkevit ew. Dir xelkê Behra pitir bêjin Tahir. Aha bira çinê gurî wan bê. Gurî wan bê. Bila Tahir. Tahir. Heke pisyara Tahir dumahik çinîna xudê çinîna. Em dê piştî vê vîdeoyê zivirîne ve û dê kitila xwe klîk keyn û dê bersivê nîşa xelkê xwe yê xweş dibîne. O ya Allah. Bihayê vê Rolexê 420 hezar e. 420 hezar bihayê Rolexa super super quality GMT. Ev Rolexê em dikeyne diyarî bo bernameyê hêzdarî, bernameyekê gelekê serkeftiye, bernameyekê gelekê cê xwe da her şev live vedikete ve her kesê pisyara 11 bersiv da dê ev Rolexê bite diyarî Rolexa full full quality û bihayê wê 420 hezar e def min. Li hemî ciha jî here pisyar bikin bizanin ka def min erzaniye an ne. Em dê rabîn vê Rolexê keyne diyarî û bernameyê hêzdarî. Vê ca vê Rolexê dest xwe neken û bigehine pisyara 11 û bibe xudanê xwe vê Rolexê. Gehişte pisyara 11 Dawidê Ezîz ew jî Erselan ji Hevlêrê digel me û ez gelek xweşhal bûm ku em bişên xelatekî pêşkêşî Kak Erselanî û xelkê Hewlêrê kesekî ji Hewlêrê bînin û xelatî pêşkêş keyn lê ez nizanim ka dê xelat pêşkêşî Erselanî bit yan çî ne. Ya Allah. Te sê bersivê digotîne min her sê ka bêje min vew de ez kilîk kem. Yusuf Axa. Yusuf Axa êk. Hacî Têlî. Hacî Têlî do. Û Tahir. Tahir sê. Belê. Çîne nîşandana bersivê? Ya Allah. Ya heke çiwa her sê gane bûn? Xwedê bila çinî ne. Nizam. Tahir. Axir. Nîşandana bersivê û ya Allah. Allah. Tahir. Tahir. Ereb. Ezza. Eyvallah, eyvallah. Keçan. Te hezar cara pîroz bit. Ser çava bira. Ez gurê sehkê bira ez emin bawerê yani ji xelkê Badînan hemî got Tahir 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 bila Tahir. Ez gurî Badînan bûm bira. O pîroz bit ezîzê min. Ser çava bira. Destpêkê zaxoyiya ebeden navê Tahirî nenivêsa. Min kes nedît. Min kes nedît navê Tahirî binivêse. Ebeden. Heta min navê Ereb, Ezam, Axa, Kiçanî, Gotî, Şinîka hemiya nivêsa Tahir. Wîdarîn em şiyabîn me xizmeta heweyên hêja û xweştivî kir bi tu bi va cûre Dest pirsyara. xweş bira dest xweş. Dî vekolîn û ez şêm tasîrê wî jî nîşa hewe bidem. Cemaet. Spas ya wî dikeyn, spas spas ya malbata wî dikeyn ku ev zanyariye daye me û Xwedê Spas ya rehma xwe xelkê gel biket inşallah. Ez spasê xelkê Badînan dikim. Eyvallah. Baş e. Serço Ê rêz kem silav kes bû ku rêz jî- silav bûyî. Ê emrê Xwedê kiriye ama bija Xwedê. He yanî bû aileyê Şimdi lazım aşk keyfa de. Rehm. Ê kem Rehim kes çêkir. bû seware îna zaxo da û hatinoçûn pê kirî. Tahir Ereb Ezam Axa Kiçanî. Rêz û silavê me bû malbata evî camêrî hene. Xwedê rehma xwe gel biket û bir bite ber Amîn, amîn. Ew her Musulmanek inşallah. Pîrozbahiyê li te dikin kekê Erselan eger Dawid bêt. Spas, spas, zor spas Dawid bira. vêrê ye ne li vêrê ye. Çi? Dawid. Dawid li Hewlêrê ye? Dawid Watch. Ha Dawid. Evê Xelas nuke li ku- Hewlêrê ye. Dêt Hewlêr. Evê diyariyê pêşkêşî te ket. Ez nizanim ka li vêrê ye yan jî ne. Wên pîrozbahiyê li te dikin. Ser du çavê te maç dikem Erselan peywendiyê Memnûn te bira bike. memnûn. Gelek gelek spas bû te û xelkê Badînan hemî. Gelek harîkariya min kir. Sax û silamet bî Ser ezîzê çava min bira. her du çavê te Çim maç follow dikem. backî? Dê te follow back kem ser her du çava şilay Eyvallah, dû mayî memnûn bim dê bira, gel te memnûn. axivim da ku bişên xelatê te bigehîne dest. Memnûn bira gelek gelek memnûn. Her du çavê te maçî dikem tu Ben gelek zor xêratî zor û spas. pîroz bi tu Ser da çava. da nebêjin ha we xelat nedayne. Tu soraniya hîn soraniya nayîne Na mayî. Xwedê bira eve çend ez her Badînî de axivim yanî çi ferq nîne bû min Erê Xwedê eve wallah ferq soran wallah. e. Bû te jî wisa ye. Tu ezîzê min î her du çavê Lê te maç bira dikim her zor spas zor zor spas zor bi te spas. bi xêr hatî ser her du Ser çavêt min çava. ser serê Ser min xatira ser te bira. ser her du çavêt min. Evrû kejî me şiya diyariyê pêşkêşî kesê sêyê bikeyn. Ji Hewlêrê digel me. Yê yekê li Zaxo bû yê diyarî birî bi navê Mihemed yê duwê li Şêxan bû bi navê Zekeriya yê sêyê bi navê Erselan ji Hevlêrê digel me dabû Hewlêra paytext. Zar xêra jê bîne tu pîrozbahiyê lê dikeyn pîrozbahiyê li her kesekî dikeyn yê xelat digel me birîn. Hêvîdarîn me şiya bit pîçekê xizmeta heweyên hêja û xweştivî bikeyn. Gelek spasiya hewe dikem, spas bo hewe, spas bo bîneriya hewe. Pisyarê te birûke gelev zehmet bû, min bawer nedikir kes derbas bit, bes par selan xwedan me'lûmat bû. Camêrî got ez telebê qanûnê me û fe'len yê bi me'lûmat bû. Û siheta te xweş bit Erselanê ezîz, pîrozbahiyê li te dikeyn, xweştiviyê min, her du çavê te maçî dikem. Gelek spasiya te dikeyn bo beşdar bîna te. Ha Ebû Elo, wela kurkê alemê weritîne. Em jî pirsiyarek ay. Ê. Rêzdar. Ê Ebû Welîd. Me jî pirse ba hema em nizanin navê xwe binivîsin. Ma dixwine bila me qanûn xwendibin pirsiyara ji me. Ez dixînim bira pirsiyarê. Ebû Welîd. Êno ke em niza xwendinê, ba me çawa Ez dixînim, ez dixînim Ebû Welîd, ez dixînim pirsiyarê bira. Kengî dora me? Keyfa te, dê keyfê gavkê? Hêzdar. Belê. Ka pirsiyareke şebuelî bike bêje bapîrê te kengê bûye pêşmerge. Heke ew xwe zanî jî. Dê ela. Hê Dê ela ev pirsiyarek bû te hat. Tişlayê Dê ela xemoy balo be. cab de. Xemo cabê dizanin balo- ka tu dizanî an ne. Dê ela Bapîrê cab de. bapîrê bapîrê yan Ê. babî? A bapîrî bapîrî. Bapîrê te kengî bûye pêşmerge ebû elo. Bapîrê me? Wala nizanim. Aha bira. Aha bira. Bapîrê me. Em nizanim kengî babê min bûye pêşmerge bapîrê te. Xwedê ji razî bit inşallah. Dema be zehmet e. Dê ela em dê Ha, rabîn em zehmet dê e rabîn bira. bernameyê bi tekê nebû elo. Dera. Dera. Ew estêreyê Ercentînî yê ku bi pêt xwe yê çepê cadûyê li ser gorepanê diket û kasa cîhanê bilind kiriye esmanî kî ye? Rodrigo De Paul, Lionel Messi, Maradona, Di Maria. Messi. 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 Bersiva dirist e Messi. bijî. Çima pisyara dîv da ebû elo? Ê ew êk. Ev êk. Ew êk. Çi bi serê te ye te bû elo. Ama awariya me de ev êk. Ew elo, ew gaza nediyar ya ku di nav sîngê me de dibîte jiyan bêyî wê mirov neşêt bijit. Kîj gaz e? Karbon, oksicîn, naytrocîn, haydrocîn. Oksicîn. Oksicîn. Pîroz e midîr am. Spas bo hewe. Pişkîlek tiştekê te kandê tewe da dirist bin bêjne min. Dê Ebû Weloy û hindî ez pêt hesiyêm Hesonî û Tahirî dê va kemet wê wekalê da. Înşallah ku e kand twa dê temîn bin. Silayê me ve çilê nayên. Hindî bête te wekala min da çile kandê twa nayêt heta hetayê. Dê bijarî jî Ew keyna tamam te. e. Eh, ema wek ku dî kesek tê da nebit. Ama tu xwe xwe danê me ye, tamam e. Ezîz e Ebû Welo. Yala biçîne pisyara bêt. Ha. Yala. Yala. Mêjûa vedîtinan da kîj du birayan çiya bo yekem car balafireka biswêner çêket û firînet. Birayên Wright, birayên Lumière, birayêt Hesonî, birayêt Hêzdarî. Xwedê, Ebû Elo tu vê nezanî. Wan me bilesa. Ebû Elo tu vê nezanî. Bala tîna ke tu Mعناوê çiye gora bûm bêjim. Ê derbûyî bixwîne be. Kî şiya bo yekem car tawareka bizwêner çêbiket û bifirînet. Birayên Wright, birayên Lumière, birayên Hesonî, birayên Hêzdar. Kura hemû bila tu bî ez xwe tare ji min qebîle. Kura çawa ma min tare çi kiriye bextê Xwedê ema bes ne ez im. An ez im an Hesûnî ne ez ne ew. An ey an bî. Ê navê her du gêdî giştî. Birayên Wright, birayên Lumiere. Bira ey bin ey. Ey. Bijî te bû elo ya dirist ev. Çime ya bê? Lumiere. Lumiere hema baş heme kiriye ey. Te xolî bi serê me wer kiriyo. Palewaniyeta Wimbledon êke ji mezintirîn û kevintirîn palewaniyên kî şiyariya werzişî li cîhanê. Tênsa erdî ye, golf e, krîkêt e, bale ye. Tensa erdî ye ya Melîkat kirî destê. Dirist e. Hop hop. Hop. Kor ji hat darî biray. Tamam Wimbledon e. Wê me got ye dirist e Wimbledon. Oo, ev el kîrê li pêş layviye. Yala. Yala. Di cîhana fîzîkî de xêrayiya ronahiyê di boşayiyê de nêzîkî çend kîlometran e têk çirkeyê de. 100,000 kîlometra, 300,000 kîlometra, 500,000 kîlometra, milyon kîlometra. Cîhana fîzîkî de yanî ronahiya wê çend dîr e mane? Ronahiyê di boşayiyê de nêzîkî çend kîlometre et êk çirkeyê de. Welo. Êk çirkeyê. Sad e sad. 100,000. Ha xemo. Harîkar ya xemoy dagirîn. Dua jê be bûy dua jê be. Ey û dî jê çûn. Sî û bî man. 300 yan 500. Ha Biye. welo. 300. 300. 300. Komenta bigire. Aman xerab. Komenta bigire min. Çime pisyara dîv da?